Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudrê Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin, ehlen ve sehlen. Û van hevalê ku selam dane ji wan dibêjin aleykum selam ve rehmetullahî ve berekatuhu. Gelî temaşevana em ê dîsa civateka îslamî em ê înşallah bikin û pirsê we hebin hûn ê pirsê xwe bikin em ê bersiva we bidin bi qas zanebûna xwe. Çima em ê civateke îslamî kin? Em mecbûr in civata îslamî bikin. Ji civata îslamî pêva ti civateke dî em nikarin bikin. Em civata kafirî em nikarin bikin. Yan tê civateke îslamî bike yan tê civateke kafirî tê bike. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Eger ew civat tişta ku Allah û Resul jê razî ye tu wê civatê bike ew bû civateke îslamî. Yanî tu behsa îş û karê xwe yê dinyayê jî bikî di çerçeva Îslamê de Allah Teala jê razî ye ew jî civateke Îslam. Lê civata ku Allah û Resul jê nerazî bê ew civat civateke kafirî ye. Yanî di dinyayê de du rê li ber me hene. Rêya Îslamê heye û rêya kufrê heye. Yanî riya Allah Teala heye û riya şeytan heye. Yanî ji ve her du rêya pê ve rêya sisiya nîne. Yan tu di riya Allah Teala de yî yan tu di riya şeytan de yî. Ji ve her du riya pê ve rêya siya çara pênca nîne. Ew rêya got tê de got ne rêya Allah Teala bê got ne rêya Îslamê bê Ê naxwe bû çi? Bû rêya şeytan. Bû rêya kafirtiyê. Bû rêya taxûta. Bû rêya kufrê. El hequ min rabbîkum. Heqî ji cem Rabbê we ye. Tişta ku ji cem Allah Teala hatiye heq e. Ê we maza ba'del heqî illa zalal. Piştî heqîqetê ma çi? Ma Rêşaşîtî, dalalet, rêwendabûnî. Divê ku em heyat û jiyana xwe hemîkî wek Îslamê em derbas bikin. 24 saeta divê ku em îbadet ji Allah Teala re bikin. 24 saeta şev û ro divê ku em ji îbadet pê ve tiştekî dî nekin. Yanî wezîfa me, îşê me ê sereka û yekane îbadetê ji Allah re ye. Em însan û cin jî bi me re ji îbadetê ji Allah pê ve ti îşê me yê dî nîne. Ji îbadet pê ve divê ku em tiştekî dî nekin. Em hatine vê dinyayê wezîfa me îbadet e. Rabbê alemê dibêje çi? Wa ma xelaqtul cinne wel insa illa liyabudunî. Min cin û însan ne ji bo ti tiştî îlla ji bo ku ji min re îbadet û taat û teslîmiyetê bikin min wan xuliqandiye. Erê. Îdî îbadet çi ye? Îbadet Mana ebdîtî, yanî îtaat, yanî teslîmiyet. Tişta ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Hinekî diyan vekin, yanî heyat û jiyana xwe ya dinyayê tu wek riza Allah Teala, wek xwesteka Allah û Resûl tu qebza xwe bavêjê, tu heyat û jiyana xwe bimeşênê, bidomênê, eva bûye îbadet. Ê di heyat û jiyana însanî de vexwarin heye newno? Tu wê vexwarina xwe weke Allah û Resûl kirî, gotî tu bêjê ew vexwarina te bû îbadet. Di heyat û jiyana însanî de cil û berg hene, dibê ku cila li xwe kê newlo yan cila ji xwe kê. Wê çi cilê li xwe kê, wê çi cilê ji xwe kê, kengî li xwe kê, kengî ji xwe kê, çilo bike, çawa bike. Heta ku dirê karê ji bedena xwe derxê derve, nikarê derxê derve. Li cem kê karê xweşikatiya xwe veşêrê yanî derxê derve li cem kê dikê dibê ku veşêrê. Watê ku ev ya hemû ev cil û bergê xwe wek îslamê kir ava bû îbadet. Di heyat û jiyana însana de ticaret jiyaye. Dibê ku însan carna ticaretê bike, tişina bidê, tişina bistênê, firot, kirîn û firotinê bike. Ew ticareta xwe weke çerçeva îslamê, Quran û sunetê kir, ew ticareta wî jî bû çi? Bû îbadet. Ê di heyat û jiyana însana de zilam, pîrek divê ku pevra hevaltiyekê bikin, bizewicin. Zilam bi tena serê xwe, pîrek tena serê xwe çênabê. Divê ku bizewicin. Ew hevaltiya zilam û pîrekan, zilamek, pîrekek, kîjan zilam û pîrek karin jin û mêrantiyê hevaltiyê pevre bikin, kîjan nikarin bikin. Bi çi şiklî wê bine jin û mêrê hev hevaltiyê pevre bikin, bi çi şiklî nabin. Wate ku zewaca xwe jî weke rêbaza îslamê, uslûb û metoda îslamê, şert û şurûtê îslamê kir, ew zewaca wî jî îbadet e. Ê carna ev jin û mêr gotibê heta mirinê wê pevre bin, Ne mimkun e. Yanî bi heta mirinê bi hev re nabin. Divê ku cana hevdu berdin jî pirsgirêkên wê derkevin. Ev ê pirsgirêkê wê weke îslamê çareser bikin. An wê herin weke qanûnê kafira ê Îswîçreyê layîq û demokrat û komûnîst sosyalîstan wê weke qanûnê kafira pirsgirêkê xwe çareser bikin û wê wê hevdu berdin. Eger wek rêbaza Îslamê, Quran û Sunnetê wê pirsgirêka navbera xwe de çareser bikin, ava ew jî bû îbadet. Hevdu berdin ew berdana we weke Îslamê hevdu berdin bû îbadet. Mirin heye, mîras heye. Wê wî malî wek kê bila parve bikin? Wek qanûna Allah û Resûlê wî gotî weke Quranê bila Wî malê xwe mîrasa xwe parve bikin behra kê heye behra kê nîna ya kê çiqas a ya kur çiqas e ya keçê çiqas e ya bav çiqas e ya dayikê çiqas a ya jin çiqas e ya mêr çiqas a weke îslamê bikin ev wê îbadet wê lê her weke medenî qanûniyê Îswîçre ku anîna weke qanûnê kafirayê layîq û demokrata bikin eva bû ki ew bû îsyaniya Allah Teala xew wilo ye ceza Hiqûqê cezayê, wê ceza bidine çi, nedine çi? Cezayê çi bila hebê ê çi nebê? Cezayê diziyê bila çi bê, bila çiqas bê, bila çawa bê? Cezayê zinayê çiqas a? Yanî ev ceza hiqûqî, tîcaret, danûstandî, cîrantî, hevaltî, pevra jin û mêr wê çilo muamele kin, dê û bav wê çilo bi hevdû man, zar û bavê xwe re diya xwe re, dê û bav bi zarwê xwe re, cîran bi cîranî re, Tê bi dostê xwe re tê çawa muamele kê? Tê bi neyarê xwe re çilo muameletî bikê? Tê çilo herbê kê? Bi kê re herbê bikê? Bi kê re herbê nekê? Çilo xeber bidê? Welhasilî kelam tiştê ku di heyat û jiyana însanî de derbas dibe tev jî îbadet e wextê ku weke îslamê bikê bû îbadet. Ji çarçeva îslamê derkeve bû kafirtî. Erê êdî kerem kin pirsê we hebin em ê pirsa hildin bila werin pirsê xwe bikin. Tê civatê jî bikî. An hem civatê dikin. Ew civata ma weke İslamê bê ew bi wê îbadet ew civata ma. Erê. Kerem ka. Ev gelî temaşevana weşana me sekinî nesekinî. Gelê temaşevana weşana me sekinî nizam çima. Niha weşan çilo ye gelê temaşevanan? Weşan înşallah baş. Em ji îlah û Rebbê batil bêrîne. Yanî îlahê batil û Rebbê batil zehf in. Ji xeyrî Allah Teala ê ku xwe dike îlah ser serê însanan. Însan wî ji xwe dikine îlah. Xwe ser serê însanan dikine Reb. Însan bi destê xwe wî dike Rebbê xwe bi xwesteka xwe zehf in. Reb mana rêveber, yönetici, îlah ê ku rêveberiyê dike, qanûn û nîzama çêdike ser serê însana îlah zehf in. Reb zehf in lê belê ew îlah û reb batil in, pûç in. Em ji wana bêrî ne. Em ji wan re dibêjin la. Eleqe û têkiliyê xwe ji wan qut dikin. Aydî mêhvan kerem kin werin bila kerem kin werin. Erê, kerem kin. Peki, çi bêje kurem jê re? Selamu aleykum mele. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ka çawa yî? Baş in can Samiyan baş in. Allah saxiya te hema tu baş bî. Ka tu pirsa çi dikê di Vedat? Ez pirsim. Tu pirsê te ne bin ez ê pirsa ji te kim. Ê ka kerem ke bêje. Tu Müslüman î? Elhamdülillah. Elhamdülillah ez Müslüman. Mana Müslüman çi ye? Yani ez Müslüman mana wê çi ye? Mana wê Ma mana Müslümantiyê çi ye min mele? Em hemû jî zanin. Çilo yanî ji te Ha bêjim. bêje. Ka ji min re bêje. Mana Müslümantiyê mele? Ana ez Müslümanım. Mana wê çi ye? Müslüman kelime mana wê çi ye? Em înanmişî Xwedê Teala dibin. İnanmış, bawer. Bawerî Xwedê Teala dibin. Erê. Û xilas. Yani Müslümantî zaten quralê pêşiya we. Mana Müslüman ew kesê ku teslîm e ji qanûn û nîzamê Allah Teala Erê re teslîm. erê em teslîm İslam, bin. mesela dînê me İslam e. İslam mana teslîmbûn. Teslîmiyeta Erê. ji kê re? Ji Allah re. Yani tu ji Erê. Allah û Resulê wî re tu teslîm bibî. Müslüman yanî ku ji Allah re teslîm bû. Yani Erê. tişta ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Erê. Müslümantî mana wê ev e. Rast e mele te xweş Êna got. gava wekî ku ez ji xwe dibe ez Müslüman im. Êna xwe tiştê ku Allah Teala li ser min emir kiriye dibe ku ez wa emra bên me cih. Qasî Rast e. qawet û taqeta xwe. Û tiştê ku Allah Teala li ser min haram kiriye yanî yasaq û qedexe kiriye dibe ku ez xwe ji wa dûr bikim. Yani Rast e. jalîkî ve ez ez Müslüman im û tiştê ku û jalîkî ve tiştê ku Allah Teala li ser min qedexe, yasaq kiriye, haram kiriye ez di nav wa heramê de xwe noq bikim ev av nebû Müslümanetî. Tiştê ku Rast Allah e. Teala emir kiriye ez wî emrî neyên me cih ev av nebû Müslümanetî. Ev bû Müslümanetî ke bi dev, sere sere. Ev Rast e Müslümanetiya mele. wilo jî em ho xilas nake. Rast e mele te xweş got. Fêm bû? Mele tişkî got dibêje ez çûm bi xatirê te. Ka ez ê pirsine dî jî tu pirsê te nebin ez ê pirsa ji te kim. Wala pirsê min hene de wextê min tine. Me pê Ha. em tişta lîsteka avêj te te jî qebûl kire me jî Tu got. şinavî, tu şinavî, ser çavê. Ava bi xêra te me ji Em ê xwe re dûra mana Mislimanetiyê me em elimîn me anî bîra xwe û hinek insana jî bi xêra te guhdarî kirin û ji xwe re elimîn. Mala te jî ava hoca. Ya te jî. Ser çava êvara te baş. Ser çavê min ehlen ve sehlen. Belê ez Misliman im. Misliman mana yanî teslîm. Ez mu'min im. Yanî baweriya min îmana min bi Allah Teala û kitaba wî pêxemberî wî bi roja qiyametê heye. Yanî ne hebûna wî tenê ez qebûl dikim, îlehtiya wî û rebbîtiya wî jî ez qebûl dikim. Lê çawa ez ê hebûna wî, xaliqiyeta wî ku em afirandine, ji tinebûnê em çêkirine, em çawa em vê qebûl dikin? Divê ku em çi bikin? Îlehtiya wî, la îlahe îllallah. Em dibêjin ya ji Allah pê ve em ti îlahe qebûl nakin. Îlehtiyê bidine wî tenê û rebbîtiya wî tenê qebûl bikin, rebbîtiya ti însanekî, îlehtiya ti însanekî divê ku em li ser xwe qebûl nekin. Wadê ku em qebûl bikin. Bi Allah re em îlahekî din yanî rêveberekî dî, qanûnçêkerekî dî em li ser xwe qebûl bikin heqê rêveberiyê qanûnçêkirinê ji bidine însanekî weke xwe eva naxwe em watkinê şirîkê Allah Teala ew îman pûç û betal e. Belê Keremka Textor Sîpan. Seyda merheba ji te re. Silav û Ehlen rêz. we sehlen merheba ser çava. Em lev hatina. Wala em lev hatîne. Yani lev hatina. Seydayê delal û tu bi xêr hatî. Ka tîşortêm kanî Seyda ka te ji bo guaz û te lev werin te guazê tîşort ji te re çiyênim. Ma ka te go deyne filan deverê Ka te li bigeriyay te got, me behs kir lê te esiyî nekir te negot wela. Belê wela min got te te bişiyene filan deverê û el ser vê dê nabêjim. Ê wela yani Xwedê min a ji bîr kirî. He? Min a ji bîr kirî. Ha te ji bîr kirî. Ê niha vêca em qev em dîsa jev çûn ne. Lê bîra min lê niha navê dikanê jî min a ji bîr kirî. Û Filan û ji xwe min a navê dikanê jî nayê bîra min û min ji bîr kiriye ku ku me gotiya me dê ne filan deverê jî. Me got me deyn ne Midyadê ne wilo Seyda. Ez zanim Midyad bû ne devereke dî bû lê êdî ku dira Midyad min timametî min a ji bîr kirî. Feqîro belengaz wa ser te bidime girî an na? Ê ka ne esl tu li xwe key. E? Esl tu li xwe key. Ê wey ne min gote te ez ê li xwe kim deqekê. A te vê te vê te vê tîşortî tê li xwe key. Ez rengê wî naecibênim go reş bê ez ê li xwe kim. Reş hena ez ji te re bêjim hay halo hena. Ha ha ez ê ez ê wî li xwe kim. A te vê nivîsê. Erê heyra wî wî qutikî ji min re bişî ez ê li xwe kim. Ez cezê weke te li ser yayînê li xwe kim. Mesela ha a te vê nivîsê tê li xwe key. Erê wallah ez ê li xwe kim. Gelî bawermenda kafira ji xwe re nekine serok û mezin û rêveber. Ê tamam. Wallah ez ê wallah ez ê li xwe kim. Vêga bedena te ya herî mezin newlo du cara Erê X large. Ya divê ku du cara xê bê. Ha ev ya ev ya divê wê ji te re piçûk bê. Ev li min tê ya ma ne tu yekî girgireyî. Wala ez ez girgire me Seyda. Tamam nav ji te re naxwe piçûk ez ha ev li min tê. Na wala go ew li te bê na yekî jê Na li mezin. tiştekî ji min re fera du cara xê û lam. Erê erê erê. Ha ev ya xê û lama îdî ji vî destek meztir heye. Erê ew goreş bê wê çêtir kêfa min jê re yê Seyda. Ez ê ji te re rêkim. Erê. Ez ê ser ez ê ser telefonê bêjme te bê tê deynê ku. Tamam baş e. Erê. Yusuf çima tu dikenê Yusuf? Seydayê Delalo tu bi xêr hatî ser sera ser çava. Reng zaf in. Rengê spî jî heye, ê reş jî hene. Na na ê reş ê reş ez ê spî û wilo xwe nakim. Belê. Te hîç spî li min dîtiye Seyda? Wallahî nizanim nayê bîra min. Ha kenê te bi gomlek hat. Ma çima Yusuf kenê te bi gumlek tê? Gelî bawermenda kafira ji xwe re nekine serok û mezin û rêveber. Têda rengê wan rengê wan nexweş e kesk û sor û zer çêfike qene ku Kurd ji kesk û sor û zer hez dikin. Nanê. Ser çava an wesane nê ku bixwaze me ji wan re rêkin. Wala ji min re rêka. Muslimana xêra xwe kiriye ku em bi xêra wa bela bikin. Yani avan tîşorta Muslimana xêra xwe kire û me dane dirûtin û em jî em ê bi xêra wan em ê bela bikin. Belaş. Seydayê Delalo tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be, silav û rehmet û bereketa Xwedê li ser we ev dem û hemû demê we xweş. Bi Ez û rastî Seydayê ez û Seydayê Mela Abdullah jev çûbûn. Na lo Seydayê bêçeng û bêper reben û ew ti carî edawet û kîna îsana di dilî de tune ye. Tamam dixeyîde lê li ser mesela olê dixeyîde yan li ser mesela baweriyê hinekî hêrs dibe lê li ser mesela xwe şexsî na. Aleykum selam Fatma. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Xatûna Fatma bi xêr hatin. Seyda re qilama te gelekî xweş e. Gelekî kêfa em jê re tê bawer Şev baş. Ha tamam ha halo ha halo bila ekran bila halo bê baş e. Gelê moderatora bila vî miqamî bê. Ji bo ku ev nivîs xuya bike min zêde piçûk nekin. Erê. Aleyküm selam. Kerem ka ev kelha gir. Kerem ka. Di Seyda pirsiyareke min hebû ewlo me serê min de fikirim fikirim tiştek ez dibêjim ya ji nav dernakevim. Min ê got min ew çima mala hema zila min ne pîrekin yanî mana vê Vegan mala alim. Pîreka Misliman jî û zilamê Misliman jî ferz e ku bibe alimê dînê xwe. Bila dînê xwe nas bike bi ilmê. Talebul ilmî farîzetun ala kulli muslimîn û muslimetin. Gera li ilm, li peyçûna ilm yanî ku tu dînê xwe nas bike, tu Rebbê xwe nas bike, kitaba xwe, pêxemberê xwe tu nas bike, fiqhê yanî Helal û heramiyê xwe ka Allah Teala çil te helal kiriye, çil te heram kiriye, çirê daye ber te, ferz e li ser her zilam û pîreka misliman. Bê çilo em li xwarinê digerin, li avê digerin, li heyat û jiyana xwe em dipirsin, divê ku em wilo bigerin li ku em dînê xwe bielimin. Ya ji însanî re tîşortek lazim dike, gorekek lazim dike, Li sed înternet sîta û maxaza digerê ka ez kîjan şekalê bikirim, kîjan gumlekî bikirim, kîjan firaxê bikirim, kîjan tiştî ji mutfaqa xwe re bikirim. Yanî heta gorekê dikirin nemayî dî çine maxaza dikana li ser înternetê digerin. Ê ji bo yî dînê xwe em bielimin, helal û heramê xwe em bielimin, dibê ku ji bo wê jî em Em herin, bigerin, bipirsin, hene cem alima, cem seydaya di înternetê de, di vir û dera dinê de divê ku em bigerin. Em dînê xwe bielimin. Êdî melatî ne lazim e ne tehlê melatiya gundekî bike. Dînê xwe bielime û tu dixwazê bibe şivan û gavan. Dînê xwe bielime dixwazê bibe hostayê sewaxê. Hostakekî alim be. Şivanekî alim be. Tu bûyî şivan bibe şivanekî alim. Tu bûyî temîrcî bibe temîrcîkî alim yanî ku dînê xwe zanê. Weke niha tê hûn hemû însan hûn diçin di va mektebê layîq û demokrat ê xeyrî îslamî ê kufrê de hûn diçin dixweyîn heta lîseyê ji bo çi? Ji bo meîşeta dînê xwe yanî dinyaya xwe hûn bielmine îşekî em perekî bi dest bêxin. Ê çima ji bo dinyayê hûn 20 sala dixwînin çima ji bo naskirina îslamê salekê kes naxwînî? Mecbûr em wiha lê perwerde bistênî û bi tenê jî dibazê bixwînim çênabê. Divê ku îlla yek dersê ji te re bêje. Bê çawa tu bi tenê nabê textor. Tu çiqa kîtabê textoriyê bixwînî jî heta tu neçê tib fakulta û tu neçê li ber destê textorekî li qistexanê tu stajê nebînê û li bi xwendina kitêbê textoriyê tenê tu nabê textor. Divê ku îdî yek dersîtî wa kîtaba ji te re bêje. Îdî Quran jî tu bi tenê tu bê ez ê li malê ji xwe re xwînim di mealê de tu na ilmê îslamê. Divê ku yek mana wan ayetan yeko yeko ji te re bêje. Mana wa hedîsa ji te re bêje. Yani aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aha. Seyda Mala Muhammed Kerem ke Seyda. Seyda xeyratin. Xêra xwedê tebe. Selamu aleykum. Aleyküm selam. Ve rahmetullah. Allah ji razı olsun. Ser çavar. Aleyküm selam. Mela Abdullah Kerem ke. va mesela mesela tişorta tabi ez nizanim ji ku derê û çawa derket. Lê belê ez dixwazim hinekî. Divê mijara ku hûn dibêjin gerek mirov kufrê destek neke vesaîre di vir de hinek tefsîlat nînin ma goreyî fiqha Îslamê. Lê wela Seyda Seyda zanê de yanî di hemû tiştî de sere sere çênabe metin çênabe berferehî û tefsîlat hene em dixwazin ku Seyda kerem ke me re bê çi hewce bê çi lazim e Seyda me re bêje. Eger îzna îzna we û guhdara hebe ez Estağfurullah kerem ke Seyda. Ez ez sadece delîlekî neqlî û du delîlê eqlî bînim ser ziman. Bele Seyda. Delîlê neqlî Serokê Hebeşistanê Necaşiyê, Necaşiyê Hebeşistanê Misliman bû û digel kurê xwe mektûbek şand ji Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem re got ya Resûlallah ez şehdebûnê didim ku ji Xuda bitir îlah ninin û tu jî Pêxemberê Xuda yî. Û ya Resûlallah eger ku tu emir bikî ez tac û textê xwe biterkînim, qiraltiya van de re biterkînim û ez werim Medînê. Lê belê wexta ku ez li Hebeşîstanê seroktiyê dewam bikim, Vê çaxê ez gerek gorey qanûnê ku heta anha li vir hene qanûnê xiristiyana, gerek ez gorey wan ez emel bikim wekî din çara min nîne. Resûl Ekrem aleyhîsselam got na, got tu li wir hukimdar be dewam bike lewra got ku tu berdî li şûna te yekî zalim ê bê. Di vir de malûm e mesela Hezretî Yûsuf jî heye. Hezretî Yûsuf jî di Qur'ana pîroz de em bêjin wezîrtiya wezîrtiya Fîrewnê Misirê teleb kiriye di Qur'an de pîroz de. Di vir de tabî hinek em bêjin hinek nîqaşê teknîkî hene em nekevin nav wan. Ê min jî derseka min heye. Xisûsen îro van tîşortana wexta ku min dîtin min xwest ez hinekî bi bi cenabê we re xeber bidim. Di vir de Mela Abdullah em net olarak dibînin ku Pêxember aleyhîsselatu weselam ji bo gerek mesleheta Mislimana bê, gerek mesleheta mezlûma bê Îzin daye ji Necaşiyê Hebeşîstanê re gotiye ti bi we qanûnê ku li wir carî ne, bi we qanûnê xiristiyana dîsa jî dewam bike. Vêga mesela em bêjin li Almanya mislimanek wexta ku bibe serokê Almanya ji mislimana re daha baştir e yan yekî xiristiyan bibê Anha mesela belediye başkanîkî musulman li Amarîkayê New Yorkê qezenç kiriye. Welleh merov divê dîsa jî yekî ji yekî xirîstiyan baştir e. Erê qanûn qanûnê wan in vesaîre vesaîre. Yanî Wala edaleta edaleta Hristiyana ji a Müslümana çêtir e. Ya em vêga nekevin wê nîqaşê em em Yani ha newa bila seyda xeber dê. Erê. Na xeber nedin. Mesela Hilful Fudûlê, mesela Hilful Fudûlê jî hûn zanin Mela Abdullah ku Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam bi muşrikê Mekkê re, bi serokê Mekkê de dema ku li Mekkê bûye hêt berî pêxembertiya xwe ehd û sozek bi wa re kiriye di di Darun Nedwe de. Darun Nedwe tabî wê demê weke weka meclîsa Mekkê ye yanî. Mesela Pêxember aleyhisselam piştê pêxembertî tê ta li Medînê dibêjê li mala Ebdullah bîn Cud'an ez ez ketim nav hilfekê yanê ketim meclîsê wa û anha jî ku ez ez wiya tercîh dikim ji devê sor yanê ew qas kêfa min jê re tê anha jî ku gazî min bikin ez ê herim Têkevim meclîsê wan ji bona ku heqê mezlûma ez muhefeze bikim. Melûm e. Neheqî li yekî xerîb hatibû kirin ji teref hinek zalimê Mekkê, Pêxember aleyhîsselam digel ê ku ketine wê meclîsa ha soz û ehd dan ku gotin li vê Mekkê ku li yekî zulm bê kirin em ê hemû tev de li qarşî wî zalimî bisekinin. Evna hinek delîlê neqlî ne ku îro jî em welatê ku em lê ne mesela li Tirkiyê vêga Eger ku em bêjin bira misilman ji binî nekevin seçima û re'yî yanê em bêjin oyê xwe nedin wê çaxê yanê îhtîmal e ku CHP werê. CHP li vê li vî welatê me çi kirî em hemû zanin. Yanê mizgeft jî qefat kirine 19 sala Azan qedexe kirine ku azan bi tirkî hatiye xwendin gotina Tanrı Uludur. Heta yanê ê ku elifbêtik di malka wan dîtine ew nabêle carna îdam kirine yanê yaxud hepis kirine yaxud sirgûn kirine. Heta mesela îstîklal mehkemelerî hene wexta ku em di dîroka Vê Tirkiyê nêz da em bixwînin em ê bibînin ku ê ku di van mehkemê îstîklalê de hukmê îdamê ji wan re hatiye dan û hatine kuştin ji şehîdê herba îstîklalê daha zêdetir in yanî. Ew ya temam CHP kiriye anha jî ewqas dînsiziya ku mesela li welatê me didomînin dîsa bi wan qanûn û hukmê vê çaxê ye. Anha jî mesela li eğîtima me di dest Fulbright de ye. Fulbright yanê wexta ku yek teftêş bikî mana wê yanê temamê milî eğîtima me di destê Amarîka de ye. Erê van salê dawî hinekî li ber xwe di, Tirkiye li ber xwe didê ku ji wa bifiltê, kanî ê çawa bibê. Em werin Mela Abdullah vêga em bêjin em li gundekî rûdinin. Em li gundekî, em sakinê gundekî ne û em bêjin wextê seçima hat ê muxtar bê neqandin. Du heb aday hene. Li wî gundî du heb aday hene. Sîstem taxût e, muxtartî jî yek ji parçeyê vê sîstema hene ye, ew jî taxût e. Lê belê em li wî gundî ne. Ez bêjim ez û te û sê pê şeş malê din em bi malbatî li wî gundî rûdinin. Em van muxtarana jî her dua jî xweşik nas dikin. Em zanin ku yek zalim e, yek jî terefdarê mezlûma ye. Vêga em têkevin vê seçimê yan nekevin Mela Ebdullah? Qenaeta te çi ye? Yanî bi rastî bi rastî ya payva navê we hate gotin Seyda ya jî Mala. Gomalê Îslamê ya jî warisê pêxember gova bêbextiya li ser navê pêxember û li Necaşî û Hulf û Fudûl û mesela sîstema taxût govan tişta ji xwe re bikine mînak wey li halê ewama ba. Peki kekê min Ka misade bike silava Xwedê li ser te li ser te guhdara te îftira te îftira te îftira dikî vêga Mela Abdullah Hilful Fudûl heye tune ye. Temam Hilful Fudûl hingana berî pêxembertî Necaşî heye tune ye. Ku tu dibêjê na ew birayê min î ku dibêjê na ez Misade bike min guhdariya te kir. Na na Seyda heye Seydayê delal û jî inkar nake Hilful Fudûl nego nîne. Ema berî pêxembertî bû. Berî ku wehî jê re were. Berê belî pêxember bêj ez dibêjim ku Ka bisece tu çima ya ku meclisa meclisa Mekkeyê bakir ku were salek ji te re salek em bi rêve bibin salekê tu bi rêve bibe û gelek teklîf jê re kirin çima hinganê serê xwe ji wan re netewand û weke wana nego wela temam ez ê bime ortaxê îqtîdara taxût û kufrê û şirkê. Çima qebûl nekir? Tamam ez ez bersîva te bidim müsaade. Ama Seyda min ya xwe negot min min xwest hinek ayet em ji hev re bêjin. Tamam ez em ayeta jî bêjin vaya tu dibêjî ku ew ya di berî pêxembertî bû ma ne wilo. Em jî em jî zanin ku di berî pêxembertî ew ya bûye. Vê qiseta hanê pêxember ji sala şiva piştê ku bûyî pêxember 13 sala li Mekkê ewqas çîle û zehmetî kişand û koçber bû çû Medînê li Medînê ev gotina han got got ku ez li Mekkê di berî pêxembertiya xwe ez tevli tevli hilfekê bûm tevli meclîsekî bûm eger ku anha jî gazî min bikin ez ê herim û ez tercîhê devê sohur dikim û yanê ew ya delîlekî ewqas açık û neteke ku yanê tu Tamam. Berî ji bikir alimê ez zana ez bipirse ê ji te re bêjin tu ji bo ji bona Seyda, çi tu dibêjî Seyda, tu Seyda, pêxember îftira afwan. dikî. Ez li dijî hulf û fudûlê dernakevim. Vêga ku hebe ez jî min daxil dibim, ez jî daxil dibim. Lewra di wir de tiştekî got te bê taxût û kufrê û ew ê re girê de. Ew mafê însanî, mafê mezlûm, mafê xerîb û bêçar û bêper ku dihatine wir û te'da li wan dihate kirin, bi hev re ew tişt rakirin. Ez jî vêga û tu jî û Seydayê Mela Evle jî vê diparêze. Em ne em ne qala vê dikin, em qala tişkî di dikin Seyda. Qala çi dikî anha? Vêga em li Tirkiyê çi bikin mesela? Wexta ku seçim hat em em reyê xwe bidin CHP'ê yan em bidin AK Partiyê yan em bidin Hudaparê yan em bidin Saadetê yan em bidin Partiya Komünîst kîjanê tu tercîh dikî? Îrada xwe bide Xweda, Xweda çi emrî te kiribe weke ya Xweda bike Seyda weke qanûna beşerî neke. Weke sîstema taxût neke, weke meclûsa meclîsa xeyrî meşrû weke wê neke Seyda. Tu warisê pêxember e Seyda. Kekê min vêga îşê te çi ye kekê Delal? İşê me Tu ew çi ez îşê dikî? însanekî muhacir im, însanekî ku min ew meclis xeyrî meşrû dît, ew sîstem kufr dît, min taxût dît, ev 40 Tamam. sala ez Na penaberê na. welatê xwe me. Tamam. Vêga min got îşê te çi ye? Karê te, karê te. Ez karê min ez delal im, ez însanekî weke te me dixwim vedixwim û ez jî musulman im, stûyê xwe ji Xwedê re ditewînim. E pekê pekê Ez ez bendîtiya tişkî din Xwedê em dikim, ez ya bipirsin. beşer nakim. Pekê kekê min em tiştekî dibêjin vêga em bêjin xwendiniya te ya medresa ya îlahiyata filan tiştek Seyda heye. ji van tişta derbas bibe Seyda. Ji van tişta derbas bibe. Bele Seyda xwendina wî Kekê heye min Seyda. binêre. Xwendina wî ya medreseyê heye Seyda. Çi xwendiye? Tamam. Tamam kekê min. Êdî bi wî zimanî Seyda Vêga yani ew jî ji mesleka me ye Seyda. Vêga Tamam. Vêga meselê ku meselê fiqhî ku muxtelefun fîhî ye gerek em wan mesela bibin ji kê re ji ehlê wî ya re ne wilo. Em bibin ji alima re. Alimê ku ehlê vî îşî ne. Îro alema îslamê dibêjin du milyar e em ferz bikin ji nav vî du milyarê han sed heb alimê mujtehîd ku derkevin. Sed heb ji nav vî du milyarê han temamê alema îslamê sed heb alimê eger bira ne mujtehidê mutlaq bin bira mujtehidê fil mezheb bin bira mujtehidê fil mesele bin van mujtehida ji van sed hebana îro ê ku dibêjin Mirov têk mirov gerek têkeve seçimê û reyê xwe bidê çi ji sedî çend in û ê ku dibêjin na şirk û kufr û heram e çend in? Qey cenabê Seyda li jimara zehf dinêre. Ema Quran pêxember silavê Xwedê li ser bin şiyar dike. Nebe tabi'ê zehfa. Wê te jê yani Kekê tu min, naxwe kekê zehf min, bûna ku bê wê nêz bê. dixwaze tu wê dixwaze. Seyda em qala hukmê Xweda, qala ayatê pîroz, Qur'ana Mecîd ji me re çi emrî me dike em stûyê xwe ji wê re diqala meselê ku di nav wan de îxtilaf çêbûye ê feqî baş qeya û ê aqîdê û tewhîdê baş qeye temamê pêxembera silavê Xwedê li ser wan melûmê Seyda ya. Em naxwazin dilê Seyda bêşînin ya jî bêrûmetiyê bikin Seyda. Di vir de temamê pêxembera berî van tiştê feqî û îbadeta qala tewhîdê kirine wana ji Xwedakî bi tenê re bi bal Xwedakî bi tenê ve Kekê Delal. Fermo. Kekê Delal. Ka va pirsa yanî vêga ê min jî derseka min heye zemanê min zêde nîne. Pirsa ku min kirî min got. Eger ku em li gundekî dirûnin û seçima muxtartiyê werê em çi bikin? Du heb muxtar hene, du heb aday hene. Melûm e di Îslamê de binêre, Eddararul eşed yuzalu bi dararil exef, yuxtaru ehwenu şerreyn. Ev ya hukûmnê melûm e vana Qaîdê usûlul fiqhê ne. Qaîdê usûlul fiqhê tu jî zanî ku madam meletiya te heye ew ya weka em bêjin qaîdê anayasayê ne yanî anayasa îslamê. Yuxtaru ehwenu şerreyn eddararul eşed yuzalu bidararil exef. Vêga em li vî welatê han dixebitin eger ku ew ew sîstema taxût vêga însanekî misilman wexta ku bê ji bona ku ez vê sîstema taxût bidomînim û herê û oya xwe bidê ew însana divê bira bidê AK Partiyê, divê divê bira bidê Seadetê, divê bira bida Hudaparê, divê bira bide Em bêjin Yeni Refah Partisi ew ya ê kafir bibê ji dîn derkevê. Yekî ku bêjê ez ji bo vê sîstema taxût bidomînim ez oya xwe didim ew kafir e. Lê belê lê belê însanek ku bêjê di vê sîstema taxût de ti çareseriya min nîne. We ew însanê ku herin meclîsê Ê min jî îdare bikin, ê ku ê oyê xwe qulanmiş dikin jî ê îdare bikin, ê ku nekin jî ê îdare bikin. Vêga Meclîsa Tirkiyê, mîletwekîlê ku diçin Tirkiyê gelo ew sîstema taxût ma tiştekî wiha dibê ji me re, dibêjê mesela gelî em bêjin Miletê me gelî misilmana yaxud gelî wetandaşa ê ku oyê xwe qulanmîş kirine em ê bi layîk û demokrasiyê wana îdare bikin ê ku nekirine jî serbest in. Ê şerîetê bixwazin ji xwe re bi şerîetê bira biîşin. Ê komûnîzmê bixwazin bira ji xwe re bi komûnîzma xwe bimeşin. Ku tiştekî wilo bêjin wê çaxê dîsa ne caîz e. Ne caîz e ku em herin vê sîstema taxût tercîh bikin. Lê em hemî kes zanin ku vêga wexta ku em dikê beqaliyakê vekin bile em diçin ji deh qapiya îmzayê distînin. Yanî wexta ku em neçin oyê xwe qulanmîş nakin, em em redda vê em redda taxûtê nikarin bikin bi vî hawayî. Lê belê wexta ku em hinik partiyê ku misilmana ew çêkirine li wir civiyane, dibêjin bira medrese dewam bikin, dibêjin bira li mizgefta Quran bê elmandin, dibêjin bira îslam serbest bê, dibêjin bira Tesettür serbest bê. Ema li alîkî din Seyda ê din jî divê ez wexta ku em naxwazim werin em ne Seyda hinekî medresa ez temenê xwe dihêlin. jî ji we meztir im, ez naxwazim bêhurmetiyê li hemberê we bikim Seyda. Ev dînê bejikî ku çêbûye û tiqal dike û ev xiyaneta ku wextê ku ew sîstema kufrê û ew taxût ku ev sîstem û ev cumhuriyet çêkir û ew kir ku pêşiya vî dînî tevî weke we cenabê we jî got Temamê medresa, temamê Quranê binpê kir, ew kir, ema hostayî wî hebûn, gotin ne, deriyê beracê negire wê ev avrokê te bibe, ev dînê bejikî ku tiqal dike û sergirtin û û nizam çi, belê şiarê serbilind slogana sergirtinê hate avîtin, lê di binê wê de jî kê temamê yasa yûritma ew Haşa malê pîs, ez ji te re bêjim ciyê vexwarinê, ciyê nizam çi kê temamî vedikin bi wan îsanê ku tu dibêje bi îmza wan Seyda. Îrada xwe ji zêdeyî zatê Xweda pê ve em teslîmî kesî nakin, em musulman in. Hela hela ê weke we xwendey van. Kekê min, di vir de îşte di vir de xeletikî mezin heye kekê Dilal. Yanî îro di şertê Tirkiyê de wexta ku misilman nerin nerin qarişê siyasetê nebin, mudaxilê siyasetê nebin, mana wê dolaylı olarak bi CHP re yardim dikin. Ê ku neyarê dîn in, bi wa re yardim dikin. Gerek Ev lîstika Seyda. Ev lîstika va partiyê qala dîn dike bi navê dîn. Va partiyê bi navê dîn û CHP ferq naka. Ez qala partiya û şexsa nakim Seyda ez qala sîstemê dikim. Sîstem di sîstema xwedayî heye ya îlah heye û ya şeytanî ya jî ya taxût heye. Ya Firavun heye. Kekê min. Ya Musa heye. Kekê Delal, ez temsîlek din ji te re bêjim. Em ferz bikin ew sîstema taxût dolmişek e yan otobozek e, otoboz, otobozê ku meri tê de rêwitiyê dikê, seferê dikê. Temam? Em hemû di vê otobozê de rêwî ne. Xwedî otobozê çar sala carê tê dibêjê Gelî rêwiya va ye zemanê ku em şifêrê xwe biguhêrînin hat, çar sala carê em şifêrê xwe diguhirînin, a va ye sê heb adayî hene û her wêkî ji we jî heqê wey ku heqê wey oyekê heye hûn ê oya xwe qulanmîş bikin û yek ji van şifêra ê derkevê ser do ser dîreksiyon. Em dinêrin yek Ji van em yek ji van şifêra serxoş û berdûş e, yek em bêjin namûsiz û îbsîz e û yek jî bi nimêj e, bi destmêj e, misilmanek weka me ye. Em çi bikin? Û em di vê dolmişê de ne, em di vê otobozê de ne. Tu Têda tê çi bike tu wa her sê kekê delal, kekê delal, her sê şifêra jî tê kekê delal. Devê wan qe tê bibe şifêr. Tê û ta pêza xwe bajo Seyda. Ka kekê delal, tu ya gotina min tu fêm nakî yan jî tu naxwazî ku tu rastiyê bijî, qusûrê nemeyzîne. Ez bi te re dibêjim ku Em îro di vê dolmişê de ne, em rêwî ne, tu îhtîmala ku ku em îro em bêjin li vê li vî welatê han va welata 86 milyon e, bira jê hema 40 milyon jê mislimanê qenc in, 40 milyon. Va 40 milyonê misliman ma îhtîmala wî heye ku bêjê gelo em herin Afxanîstanê li Efxanîstanê şerîat çêbûye yan em herin Welatekî din em em herin Gazeyê bi Gazeliya re rêberiyê bikin em bêjin gelo em werin ba we li welatê me şerîat heye me qebûl bikin. Ew îhtîmal heye ma? Yanî îro li rûy erdê derekî ku em 40 mîlyon mislimanê Tirkiyê koçber bibin û ji van dere herin dereka ku şerîat heye. Tune ye. Em li vê otobozê ne Şifêrê ku were vê otobozê bajo jî dikê ku bi ku derê re herê dikê me jî bi wî alî de bibê. Hîç em wexta ku em çavê xwe mirçkin jî ew heqîqeta han wiha ye kekê min. Seyda. Zata we xweş Seyda Quran ba we heye. Quran Seyda Quran ba we heye ez sê ayatê Quranê ji te re bêjim ya tu bixwîne cenabê we. Belê mala Evle kerem ke bibûre heqê te me xwar. Seyda ez cara yekemîna mala Mihemed cara yekemîna mala Mihemed min te nas kir ez naxwazim dilê te bêlim û tu bi temenê xwe jî ez ez 68 salî me ez te himêz dikim lê em hêvî dikin ku em hînî Quranê bibin û rêça pêxember mînaka pêxember silavê Xwedê lê be ji me re mînaka jê pê ve em dîn Weke vanê got ti qala wan dike ji vê xatirê me ji dîn dûr bikin dînekî bejik çêkirin hanîne hemberê me em nekevne va lîstika Seyda hûn însanê xwendevan û Seyda. alim. Seyda tamam dibê ku hinek ji van partiya ji hineka hinek hişktir bin hinek nermtir bin ji mislimanan re hinek wilo li bwara misilmana tiştikna tewîzê bidin lê belê seyda kîjan partî jî werê gelo sîstemê diguherênê yanî weke rayê tirênê ku li ser çawa nayê guhertin kî werê li ser wî makînîstê tirênê ha dibê ku di nava vagonê de piçekî musamehê ji wa Kesê tê de ji mislimanan re bike heta vagonekê bi timametî bê bila ji we re mescid bê. Ji xwe re bikine camî tê de ji xwe re zikirê xwe bikin û Quranê dersê jî bêjin lê piştî ku îstîqameta vê trênê ji riya layîqliqê û demokrasiyê ji kufrê nehate zîvlandin berê wê na û tu nikarî bizîvlênî êdî makinîst Seyda Mala Abdullah Wanê got dibê bera di mizgeftê de Wanê got dibê bera di mizgeftê û di meclisê de li bêja xwe bikin û îbadetê xwe bikin Mala Abdullah ewana bêtir talîkelîtir in. Ji Necmettin Erbakan û yê dawiyê bi navê Îslamê dibê seyda bêhtir zerara vana daye Îslamê. Ez ê Vanê kufra go bi mutlaq navê vana weke CHP vanê go bi HDP vana. Berê wan li qiblê û sewm û selatê dikin, ewana te ji Îslamê ji wan îsanê xwînxwar û xwînmij wan îsanê pût diparêzin ji wan bêtir talîke ne di heqê Îslamê de. Eger ku Yanî ew 20 sala ne li ser îqtîdarê niha misilmanê di Tirkiyeyê de gelekî şiyar bûbûna bi Quranê, hemhal bûna Quran nas bikira hinekî li dînê xweyî derketa. Van çavê van misilmana girtin. Kekê Delal, Kekê Delal. Belê. Ê ji te ji bona ku misade misade binêre Kekê Delal. Ê vêga mane em welatê xwe em hemî zanin. Ez bi xwe jî micazê Seydayê Şêx Beşîr im ji Midyadê. Mela Ebdullah belkî zanê. Mela Ebdullah tu tu hinekî nas dikî? Belê ez jî nas dikim min navê camêr bihîstiye Xwedê jê razî be ez jî em jî kê em wan nas dikin neyse. Seydayê a Seydayê Şêx Beşîr ji Seyîdê Bêjirman e. Wela di melatiyê de jî wexta ku ji min re bêjin ka li Tirkiyê kî heye ewil Ê Seydayê Şêx Beşîr bê bîra min, ê weka Seydayê Mele Salihê Xursî û çend heb yanê elhemdulillah hene. Vaye ya me jî vaye 38 sal in em feqeha digihînin. Li Entabê 250 feqiyê me hene, li Urfayê 110, 120 feqiyê me hene û li Diyarbekirê hene û li Batmanê jî hene û li Midyadê jî hene û Yanî yanî ez açiq û net tiştekî me yî veşartî tune ye ez tabi'ê Da'wet Kardeşlik Weqfî me. Û en aniha jî Quran Qurs Xocesî olarak li Urfayê ez wezîfê dewam dikim. Gelî bira vêga yanî ji bona ku em însana şiyar bikin vê sîstema taxût ji wa re bêjin Em bêjin gelî misilmana şiyar bibin, tabi'ê dînê xwe bikin, tabi'ê Qur'ana pîroz bibin, tabi'ê Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam bibin, ev heme eğitimê divê. Hîcar em ê eğitimê, te'lîm û terbiya însanan li ser şerîata Xuda em ê li ku derê bikin? Em ê li mizgefta bikin, em ê li medresa bikin, em ê li qursa bikin. Îşte binêrin em dibêjin ku Hinek partî hene wexta ku werin ser van tiştana temaman ê qedexe bikin. Bawer bike Seyda 28 wextê ku Şubatê hatine ser ev 20 sala li ser in. Bi qasî ku van ê ku bi navê Îslamê ku bi qasî van Îslam bi paş xist û Îslam naverokayê vala kirin got di mizgeftê xwe de li mêj bikin û bera ê weke Mala Mihemed derzê bida û feqiya perwerde bike bera ew bike Lê hakimiyet ne ya Xwedê, hakimiyet ya milet e li vê dirê, di vê meclisê de. İşte Ev kekê gotin min, Seyda. kekê Delal, kekê Delal. Di berî ku ew werin, yanî vîra di nav AK Partî de çi qesa heramxur hene, çi qesa zalim hene, çi qesa minafiq hene ez viya zanim. Û AK Partiyê mesela derheqî aîle û pîrekê de jî felaket çêkirine ez wiya jî zanim. Ez ne AK Partîcî me, Ez ne seadetçî me, ez ne partîcî me, ez misilman im. Ez şerîeta Xwedê divêm. Lê ez dibêjim ku, ez dibêjim ku vêga em di di şert û zirûfê halê hazir de wexta ku em neçin oya xwe nedin partîkî ku terefdarê Îslamê be pêşiya me vekê Halê misilmana di telîm û terbiyê de rehet bike ku partîkî wilo em tercîh nekin, ê daha zalimtir ê bê, ê daha xiratir ê bê. Îşte yuxtaru ehwenu şerreyn di vir de dikeve dewrê. Eddererul eşed yuzalu bideril exef di vir de dikeve dewrê. Kekê min vaya tiştekî tiştekî zahir û aşiq e yanî bedîhî ye. Çira em ewqas qirecirê bikin ku ser vê meseleyê? Seyda em xirecirê nakin. Em mela Evrazê ve her du gotina jî bêjim bi destûra te Seyda. Em xirecirê nakin lê ez bîra Seyda weynim ne go ez şîreta û nesîheta Seyda dikim. Temamê pêxembera ji Adem û heta Muhammed silavê Xwedê ser wan bin. Berî van îbadeta van tiştê go tu qal dike temama Miletê xwe û ummeta xwe û xelqê xwe gazî kirine bi bal Xwedakî bi tenê bê şirîk û bê heval go hakimiyet Xwedanê asîmana û ê erdê hukumraniya wî ya pêşî gazî vî tiştî kirine. Seyda em warisê wan in. Em ê miletê misilman ji şirkê dûr bikin, Xwedakî bê şirîk û bê heval, hikûmranî ya asîmana jî ya erdê jî ya wî ye, em gazî wan bi vî şeklî bikin. Kî di vê rê de dimeşe birayê me ye, taca serê me ye. Welew go Serî wî weke mewîjeke reş be jî rêberê me ye. Em tişkî jê re nabêjin. Ema dînekî go Quran emrî me dike û pêxember mînaka pêxember. Dînê go xelkê çêkiriye dînekî bejik go mizgeft ji me re gelekî xemilandine û mizgeft ji me re gelekî çêkirine lê dibê heyra li mêjê xwe bikin û azanê xweşik bixwînin û Quranê xweşik bixwînin lê bera hakimiyet ya milet be Seyda. Em ji vî dînî bê Kekê dela. Vêga kekê dela. Binêre min du heb du heb delîlê du heb delîlê neqlî ji te re han. Du heb delîl. Yek mesela Necaşî û yek jî Hilful Fudûl. Vaya tiştekî gelekî aşiq e ku ji me re ruxsetek mezin didê me di hinek duruman de. Mesela Ez benî Peygamber misale misale binêre mesela civakiye mesela cemaetê mesela mesela civakiye mesela insaniye ne mesela aqîdeyiye. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Kekê min vêga Pêxember aleyhî selatü ve selam ji bona çi sehabî xwe mezlûm ji Mekkê şandin ba Necaşî? Ma ne ew der jî taxût bû ew der jî taxût bû ma ne wilo? Belê em wê dê lê Seyda wextê ku çûn xwe kirine bin hîmaya Necaşî de yanî li wê dirê tişnin ji dînê xwe yanî tewîz dan an bê dînê xwe çi zanîbûn wilo dimeşandin yanî Necaşî embargokek yanî tiştek li alî dînî ve astengîkek, sinirek ji wan re danîbû ne bê dîn, ne weke vê sîstema layîq û demokrat. Yanî mesela camiya min hebê jî, medresa min hebê jî, cemaeteke min îslamî hebê jî di sîstema layîq û demokrat heta deverekê dibê dînê xwe bimeşên, mesela mêj bike, qurbana xwe bide, here heca xwe, rojiya xwe bigire, lê dibê wekî dî ji yûnetima min, sîstema min neştexila. Yanî belkî ew sîstem, yanî vagoneke wê trênê ji min re tam bike mescid heta bê dersa Quranê jî bêje. Lê dibê raya vê trênê ji vê îstîqametê wa hesina nerake berê wê neda îstîqameketeke dinê. Yanî sîstema mesela Adnan Menderes. Adnan Menderes û Erbakan û herya vê dawî ev sala wa jî ev makînîstiya vê trênê li ser vê raya layîqliqê û demokrasiyê meşandin. Ha Adnan Menderes azan ji ji tirkî carekê dî qulban da erebî. Ê ma hema metleba mislimana bila camî vekirî bê û yûnetim hê jî destê layîq û demokrate de bê. Em li wê bixebitin ku em sîstemê ji wa bistênin û em yûnetimê direksiyon timametî ji wa bistênin. An em em bê heyra babo bila sîstem me bi kî welê bila welê lê bila camiyê me vekirî bin cuz'î di van medresa de derseka ku zirarê nedê sîstemê em kitabê xwe yî rêzê bêjin kitabê xwe yî fiqhê hec û rojî û zekatê wan li mêjê şertê wan bêjin lê qet em ji yûnetima wan neştexilin û û ji îqtîdarê nestên û behsa cîhadê nekin û behsa egemenlikê hakimiyetê nekin ê ma seyda ev û Xilfulfudûl û ya Necaşî ê ma dibê weke hev. Di Xilfulfudûlê de îro ji yekî kafir bakê min bê wela heval vê dê mezlûmek heye em ê çin bi hev re wî mezlûmî ji zulmê xilas kin divê tenê de were arî min lê tiştekî dî ez eleqa xwe bi bingehê te yî dînî nayênim. Serçava em ê di wir de arî wî bikin. Lê ev sîstema layîq dibê were bikeve seçimê de, were be miletwekîlî, were be başbakan, were be cumhurbaşkanî. Lê belê eleqa xwe sîstemê newêne. Ha dibê ez ê tewîzina ji te re bidim. Camiyê te bila vekirî bin mêja xwe ya seresere bika. Lê tu jî gereke tewîza ji dînê xwe bidî eleqa xwe ji yûnetimê newênê. Ê hedefa misliman e ku yûnetimê ji kafiran bistênê. Dibê ku hedef ev bê Seyda. İşte Mela Mela Abdullah di vir de em wek hev difikirin. Eynen gotinê te rast in. Lê belê ew standina yönetimê ji taxûta ê bi çi hawayî çêbibê? Yanî hetanî ku hinek însanê ku şerîetê zanin, Quranê zanin, dîn û îmanê zanin em ê wana bigihînin, bigihînin zêde bikin. Weka ku Şehîd Îmam Hesen el-Benna divê ferdê Misliman, aîla Misliman û civaka Misliman yanî topluma Misliman. Yanî wexta ku civak Misliman nebê di nav millet de hetanî oranekî hetanî mîqtarekî. însanê zana çê nebin em ê bi çi hawayî vê sîstema han ji dersê taxûta bifiltînin? Yanê em dibêjin ku îşte em dibêjin wexta ku em Müslüman yanê ê ku dibêjin oy kullanmak şirktir, küfürdür, sakın oy kullanmayın, nikahınız gider filan Ev ya hîle û pîlanê neyarê Îslamê ne. Ew dixwazin ku misilman li vî welatê han bira daîma hemal bin, bira îşçî bin, bira îrxat bin herin li li înşeata bişuxulin, li erda pemo top bikin û bira em bêjin findiqa top bikin lê belê bira newên yönetimê, bira nebin mielim, bira nebin mudîr, bira nebin em bêjin siyasetçî. A bira siyaset û hukm daîma di dest masona de bê, di dest neyarê îslama de bê, misliman jî bira xulam bin. Bira ewna daîma bira ewna daîma efendî bin, misliman jî bira xulam bin. Ê ku viya dixwazin Binê mesela mesela muxtar te cewab neda min Mela Abdullah min got wexta ku em. Ez ê cewabê bidim. Nes we û Seydayê Delal û we xeber da îdî min nexwest ez bikeve navbera we de ez weceb min xwest hûn xeber bidim min nikarîbû. Seyda ha niha got yekî weke Seyda bikina milliyetî maqamî û bê em eleqa xwe bi te nayînin hema ma me mekteb ji anaokulê heta lîseyê me kirine destê te de digirin destê kîjan van melayê me yî medresa em eleqa xwe bi te nayînin wê her mektebekê weke hicra feqeha wê weke medresê lê kin yanî got bi destê wa vebê ê lê gava vê nadê min ez bime anim bime miletî milî eğitim bakanî jî gelo ez ê weke mufredatê layîq sîstemê ê kemalîzmê Weke wî mufredatî ez ê bêjim. Ez nikarim ti tiştî bikim ji wî mufredatî piştî ku ez dernekevim. Ez wê çerxê digerînim. Ha, ez ê çavê xwe rast ez ê ji tiştik nagirim. Wextê ku ez midûrê wê mektebê bim, belkî ez li bodrom qetê, li qatekê, qurçikê ez marşikê bavêjim bikime mescid. Lê midûrê ateîst werê wê mescidê jî qebûl nake. Ha, ferqa min û yê midûrê ateîst ev a. Ê ateîst werê, nahêlê ku zarok li wê dilmêj jî bikin. Ez werim ez ê çavê xwe kirim bê li wê dilmêj bikin, lê piştî ku ez ji mufredatê xeber nedim. Ez nikarim wê eğitim sîstemiya kemalîzmê biguherênim. Ê li wê dilmêj hate kirin çi ye û li mêj newê kirin sêda çi ye? Mela Mela Abdullah îro îro Milli Eğitim ji Diyanetê re dibêjê ÇEDES îro ÇEDES plana programekî Milli Eğitimê heye dibêjê Mela ji me re bişînin, bira werin dersa Quranê bêjin, bira nesîheta bikin, bira bira behsa ayet û hedîsa bikin. Ku çi di Îslamê de heye bira ew ya herin werin ji ji feqiyê me yî öğrenciyê me yî mektebê re bira bira bêjin. Vêga mesela vê Yani ev ne yönetima îro nakokiye, vê ev misadehanê ne didê. nakokiye ku Ema wexta ziman ku di temam dest CHP'ê de ve tiştekî wilo nayê xiyalkirin, nayê Yani ev xiyalkirin. ne nakokiye, ev ne tiştekî xelet û şaş e Seyda ku hûn qala van tişta dikin û di Qur'ana pîroz de dibê min ziman tema ew jî eyatê Xwedê ne di sûrê Rom de di sûrê Hucurat yanî van tişta qala wê dikin û dibêje na zimanê erebî, farisî, îngilîsî serbest milî tîmê de zimanê kurdî qedexe. Ma ev çi ev çi bîçim ew yanî di vir de na xeletiyek heye Seyda. Kekê min yanî mesele yanî ji ziman daha jî mestir e. Ez dibêjim ku ez me hay ji vê sîstema hanê heye. Em dibêjin ku wexta ku em misilman Em bêjin ez ji vê sîstema hanê bêrî me û ez em li mala xwe rûnin, wê çaxê hinek însanên neyarê Îslamê ê werin hukm li me bikin, ema wexta ku em mudaxil bikin, em dikê yekî daha hindik li me zulmê bike, em dikê wiya tercîh bikin. Yekî ku dînê me qedexe nekê, yekî ku Qur'ana me qedexe nekê, em dikê wiya tercîh bikin. Seyda. Yanî em bixwazin nexwazin, yanî wexta em musulman temam protesto bikin em bêjin em naçin re'yan nedin qey dikê heyata me bibe heyata şerîetê yanî jiyana me dikê bibe şerîet ji bo Xwedê. Seyda ne ku em divê em ê li malê rûnin û dema em ê xebatê dîsa em ê bikin, em ê milet ji tewhîdê re hişyar bikin ku vê sîstemê bi yekcarî qebûl nekin. Yanî ne ku em vê dî rayê nedin mala xwe rûna. Peki Em ê dîsa temam xebatê peki peki Mela Abdullah. Em him reya xwe bidin û him jî xebata xwe bikin û bira pêşiya me jî vekirî be. Ez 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 çerxa wê dirê avê li li aşê wa dikim. Ez wî aşê wa digirênim. Kekê min, na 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 di vir de xeletî heye binêre ew çerxa hanê bêde misade ew çerx berdewam e. Ew çerxa han ne min da daniye ne jî te daniye. Ne AK Partiyê daniye ne jî filan partiyê daniye. Em bêjin Jön Türk, Yahûdiyê ku ji Selanikê hatine, wana hatine şerîat îlga kirine, xelîfê me îlga kirine û ew hukmê hanê danîne. Ew hukm berdewam e. Yanê Şêx Seîd ma ji bona çi hatiye îdamkirin ew ew hevalê xwe ewqas alim, ewqas însanê fîdayî ji bona çi hatine îdamkirin? Û wekî din jî weka me gotî yanê ê ku di mehkema îstîqlalan de hatine îdamkirin ededê wa ji şehîdê wextê herba îstîqlalê jî zêdetir in. Îşte em dibêjin wexta ku em bêjin em nekevin seçimê dîsa ew zalimê hat kê werin. Seyda, Seyda, mela amla destûra te Seyda ez ê vê peyvê jî bêjim em ê ca em fazla Seyda aciz nakin weke min got cara yekemîn e me hev nas kir. Seyda temam van îsanê got tu dibêje li mêj dikin û misilman in û ha û 45% 40 deng distînin û ew dikin. Û dibêje temam ev tiştê ku vêga dibêje dibê em ji umeta pêxember û pêxember rêberê me ye. Pêxember çi kir Seyda? Li Medînê wextê Benî Qaynuqa tinazê xwe bi pîrekeke misilman hate kirin û tinazê xwe pê kirin, pîrek di cî de rûnişt û giriya, ev xeber ji pêxember re çû silavê Xwedê ser bin. Wana nefî kirin. Di nav ereba de adetek hebû melûmê Seyda ya. Wextê dest davîtine kirasê wan her tişt xelas dibû, betal dibû û tê dihate efûkirin. Pêxember ev adet şikand jî wan surgun kir got welle we tinazê xwe bi pîrekeke misilman kir. Seyda tecawîza miletekî mezlûm tê kirin, ev îqtîdara ku 50% deng distîne yek dernakeve nabêje kuro hey hey ho. Ev îsanê ku bi min re Qur'evê got tu dibêje eynê weke min şerîetxwaz bû. Quran dixwest em bi hev re bi zat û sîfatê Xwedê li civata hev de rûniştin û li hemberê vê sîstemê ji min bêtir tûj bû. Eynê ê ku îro dewletê bi rê ve diba. Selam Lê gava ku aleykum hate ez jî tiştekî îqtîdarê. bêjim dibê ez xilam îznê bidin ez ji kelîmekî Wey bêjim. ehlan we sehlan Selam Mela aleykum Eladîn ser Mela çavan Abdullah e. selam ey. Ka Seyda Mela Eladîn hatiye qusurê min bila Seyda xeber dê. Ez xilam Lê belê ê min wexta min hinekî hindik e ez ê hinekî guhdarî bikim û îzna xwe bixwazim hûn ê qusurê nemêzînin. Çend kelîmê elle delle çend kelîmê kinik bêjim û îznê bibidin ez xilam neku sebebê haşa xalibiyetê em heqê ji bo îsda'ul heq bê gotin li ser temamê misilmana ferz e. Ulemayê me serî de Qur'ana me Ji ayeta Tewbe sûresî 65 ulema jê delîl digirin. Ulema çar mezhebê mudewen, Şafî, Henefî, Malikî, Henbelî. Dibê men tekelleme bi kelîmetîl kufrî we în lem ye'teqid bîha feqed kefere îndel kullî. Şafî, Henefî, Malikî, Henbelî. Me di ayeta sûrê Tewbe 65, 66 merivê ku her kelîma kufrê, îlkê kufrê qebûl bike, midê îkraha muteber tune be, dînê wî tune, ji dayra îmanê derketiye, mezhebê Henefiya de jî dibêje jina wî jî hatî berdanê. Îcmaek dinê bêje. Ulemayê me özellikle behsa Cengiz Han El Bidaye we Nihaye Îbn Kesîr dibê men tehakeme îla şerai'il mensuxe feqed kefer merivê ku li qorê yanê şerai'ê mensuxe Tewrat û Încîl heyata xwe teşrî'ê bike here heyata xwe li gorê wan qanûna bijî ew mêrika niyeta wî çi dibe ji dîn der tê. Fekeyfe bimen tehakeme îla yasaq feqed kefere bi îcma'il muslimîn. El Bidaye we Nihaye cildê 13 behsa Cengîz Xan e. Merivê ku ji xeyrî qanûnê Xweda qanûna çêke, îster saxci îster solcu. Merivê ku ji xeyrî qanûnê Xweda teşrî û tehrîmê çêke, bi îcmaa temamê ummetê serî da bi şehadeta nusûsê muhkemê Quranê eleqa wî la en qerîbin we la en beîd eleqa wana bi dîn û îman tune yî. Ev saxcî bi jî muşrik e, heta ne muşrik e, taxût e. Ev solcî bi ji xwe em behsa kufra wî nakin, keşemsî fi rabi'etin nehar e. Ev du tişta ez açiq dibêjim. Yanî delîlek wadih e merivê ku kelîmê kufrê bêje, tapmişê pûta bibe, li gorê qanûnê wana ziyan bike, qanûnê zinayê çêke, teşrî xeyrî ma enzelallah çêke, nimêj bike jî muşrik e, rojî bigire jî muşrik e, ji bo qanûn û tehlîl û tehrîm û teşrî'ê çêdike ne muşrik tenê yê, eynî zemanda taxût e. Vî ji ber wî merivê saxciyê ana Qur'ana pîroz dibê saxcî ji solciya tehlîkelîtir in. Werin em bi hev re xeber din seraheten qelbê hev neşkênin, bira mehkeme hakimê ser xeberdana me jî hekemê orta me de Qur'an û sunnet bi. Binê Xuda Qur'anê de çi dibêje? Ayetek pîroz muhkem e. Xuda Celle Celaluhu We în eta'tumuhum în çima nego îza? Lewra mervê misliman îtaa kufrê nake. În ji bo şekê ye. Ji ber wî în anî mervê misliman gere îtaa kufrê neke, îza ji bo kethreta kasîre ye. Eta'tumuhum ti îtaa taxûta bike. Teşrî xeyrî ma enzelallah nedî Xuda, bidî însana. Înnekum lemuşrikûn, lemuşrikûn, înne ji bo tekîdê, lam ji bo tekîdê yê, lama mewtîetul qesem e, wellahî çûyê hesfê ji bo tekîdê yê, muşrikûn îsmu fail ji bo tekîdê yê, çar cara tekîd e. Merivê ku teşrî heqi bide însana ne musulman e, ne mumîn e, ne ehlî îman e. Tekîden Xweda dibêje, Çawa destmêj dişkê gelê hevala, merivê teşrî xeyrî ma enzelallah çêke, kelîma kufrê bêje, daîmen tapmîşê pûta bibe, tazîm ji pûta ra bike, la en qerîbin we la en beîd, newaqidê îmanê çêbûyê, herin kitêba Seîd Hewa. Mesela El Îslamê binêrin. El Îslama Seîd Hewa Neqdu Şehadeteyn Newaqidu Şehadeteyn heye. Merivê teşrî çêke, îtaa teşrî'ê xeyrî ma enzelallah bike, eleqa wî bi dîn û îman bi hev re nemayê. Binêr ez dixwazim gelê hevala Îbnu Kesîr jî behsa Tatar dike, behsa Moxola dike, wan însana Teşrî çê nedikir, sirf qanûnê bav û babkalê xwe tetbîq dikir. Îbnu Kesîr, ayeta sûrê Maîde ayeta 50, ayeta 50 de lê binêrin, di wê derê de ji bo Tatar û Moxola qanûnê bav û babkalê xwe tetbîq kirine, ulema di kufra wî de îtîfaqen îcmaen li Şamê fetwa danin. Ana saxcî pir tehlîkelî ya solcî? Ningekî wî camiyê de yê, ningekî wî kilîsiyê de yê, ningekî wî di pût de yê, ningekî wî di maşallê înşallah behsa îslamê dike. Ji ber wî en ta mezin nîfaq e gelê hevala. Xweda di Qur'ana pîroz de daîmen minafiq û durû û muşrika Ez saxciyê muhafazakar teqdîma wana li ser kafira dike. Çima? Lewra ew daha extar e. Ê ku bi navê dînê Îslamê kufrê perwerde dike. 20 û çend sal e hûn dibînin pênc quruş Îslamê re xizmet nehatî kirin. Melê me jî gere xwe çêkin, artik dev ji vî şîrkahanê berdin. Em axreta xwe nedin xelqê, Xweda me we înşallah şiyar bike. Ez ewqa bêjim barekallah fîkum. Erê Selam aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xeyran ka misade kekê Îzeddîn Aleyküm tê selam. qusura min nemêzîne hinekî wexta min teng e çunkî Bila Seydan saet saet niha de saet niha de dersekî min heye li ser dîsa li ser înternetê hûn ê qusura min nemêzînin min. Vêga li ser gotina Mela Eleddîn esasen van tiştana tavî ne tiştê ku mirov îtiraz bike sadece hinek durumnê îstîsnaî û zarûrat vesaîre hene. Mesela ayeta ku men lem yehkum bima enzelallahu fe ulaike humul kafirun wexta ku min va ayeta teftîş kiriye eger ku di kutubxana min de teqrîben 15 heb tefsîr hene min wan meyîzandiye ji mufesiran eger ku du heb weka Mela Eledîn dibêjê heşt heb jî dibêjin ku yanî me'el înka me'el îstîxfafî ewîl înkar Men Ew gotina yanlış e. Ez xulam ew gotina yanlış e. Binêre Ve men lem Kur'an yehkum bima Kur'an nayê enzelallah Kur'anê jî tarîf bike. ma'al istinkar wal istifham. Mana mana Got ayatê xelet dema di ne behsa nirxe. kufrê de negotiye. Mela Behsa Eledîn, Mela merivekî Eledîn, ez dixwazim ayetê tehrîf nekin, ayetê tehrîf nekin. Xuda inkar negotiye. Min te guhdarî kir kekê min. Mela Eledîn, Kerem. min te guhdarî kir tu jî bi xêra xwe li min guhdarî bike, Xwedê ji Godarî te dikim, qedrek wase godarî dikim. Müfesirê Müfesirê İslamê müsaade İslam du heb weka dibêjin heşt heb min dibêjin dibêjin eger ku texfîf û înkar hebe wê çaxê kafir dibe we îlla zalim ema kufir digel îstîxfaf û înkarê ye. Ev ya yek ya dua min behsa Necaşî kir nizanim we guhdarî kir nekir Necaşî misilman bû ji pêxember re mektûb şand, got ya Resûlallah eger ku tu emir bikî ez tac û textê xwe biterkînim werim, lê belê li vira eger ku ez qiraliyetê dewam bikim gerek ez va hukmê ku li vir carî ye, va hukmê xiristiyana ku çi ye heta anha û gerek ez goreyê wî ya hukm bikim. Pêxember jî got ku na tu neterkîne tu dewam bike çunkî ku tu biterkînî ê yekî zalim werî. Û wekî din jî vêga em du milyar misilman in li dinyayê. Em ferz bikin ji van di nav van misilmana de em ferz bikin sed heb alimê muwehîd, sed heb alimê muwehîd ê ku di dereca îçtîhadê de ne. Yanî Quranê xweşik zanin, sunnetê xweşik zanin, fiqhê û usul fiqhê xweşik zanin, hedîsê û usul hedîsê xweşik zanin. Ji vana ê ku weka kekê Eladîn bêj Mela Eladîn bêjin, em bêjin ji sedî ku bira bira hema pênc heb bin, bira ne du heb bin. Ê ku weka min jî dibêjin ji sedî 95 in. Û vêga îcmaa Îslamê ma çi ye? Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê ummeta min li ser nerastiyê, li ser xirabiyê cem nabin, kom nabin, îtîfaqê nakin. Behsa Alimê mujtehîda ye. Îslamê Ew ne ne van melê erê anan e, ew ez mujtehîd e. ez ê Ummetî la ez ê tectemi'u mujtehîd in, ne van melekokê me nin. Tamam. İşte ev ya re'ya te ye ha, görüşa te ye kekê min. Xulam ulema vî ummetî Yani la tectemi'u di behsa îçtihadê de tînin. Ulema tamam. di vira de îtîfaqê de nin. Zikr û şey mutlaqa ferdê Na kamil na na murad na e. na kekê min. Bi me'na Vêga ummet vêga Ümmetê vêga di xeteyê de îtîfaq nakin. Yani yani divê vêga çerço ana îtîfaq nakin hedîsa ra terk. vêga Guthaun ke kekê gutha Eledîn seyle ha kekê çöp Eledîn çöp. Kekê Eledîn yani wexta ku tu bêjî ez tenê alim im li vê Tirkiyê wekî di alim tune ne ji xwe tişkî nabêjim. Ema wexta ku tu bêjin wele ez jî min jî hinekî xwandiye wekî di jî ê xwandevan hene Xwedê ji hemû razî bê wê çaxê em ê em ê em ê hinekî nêzê bal hev û dibin. Wexta ema ku tu bêjî ê ku weka min nefikirin ew çop in ji xwe em îcab nake em xeber bidin. Xwedê ji me Na razî na na. Erê. Xulam na na pir hêrsa xwe neynin. Na na Evanê ku hêrs hêrs fetwa tune ye hêrs tune ye. caiz e miştara çar mezheb anî go kufr e. İcmaa ümmetê anî go kufr e. Ez Wan jî delîlê tînî ciyê delîlê xwe min da jî ê nîn. çar mezheban in. Delîlê min jî ê çar mezheban in. Behsa mujtehîda yê behsa van melê demokrata nake. Melê Tirkiyê pirrê wî xocê wî duzenênin. Diyanet ji xwe 657 ye balî yê alim say nabe. Duzen bi sê tişta ser piya sekine. Yek Firewnî yê, Mûsa li qarşî wî bû. A dudiya Bel'emî yê, Diyanet temsîlciyê wî yê. A sisiya Qarûnî yê, ê ku bi mal û canê xwe destek dide. Em misliman ne Bel'emî, ne Qarûnî, ne Firewnî qebûl nakin. Em partî pirtiyê sax û solê qebûl nakin. Ehwenê şerrên ku dibêjin saxcî nin, muxalifê Quranê nin. 750 ayet behsa saxciya û behsa muhafizekara, behsa van muşrika dike. Ew jî araştirme bikin, çima Xweda teqdîma minafiq û saxciya dike li ser ehlê kufrê? Mesela Înnallahe cami'ul munafiqîn wel kafirîn. Çima teqdîma munafiqa dike? Çima serê Quranê de Înnellezîne keferû behsa kafira du ayet in, behsa munafiqa êk dibe ez misilman im 13 ayet dibêje? Çima di temamê Quranê de 750 ayet subu'ê Quranê behsa saxciya, behsa van munafiqa dike? Em şiyar bin, em nebin melê duzenê, E nebin melê partî purtî demokrasiyê em pê Yusuf Qerdawî neyên xapandin. Yusuf Qerdawî melê duzenê bû. Yusuf Qerdawî ne hevalê Hesen el Benna yê, ne hevalê Seyîd Qutub û Muhammed Qutuba yê. Îxwanê paşî xirab bûn. Îxwan temamen zencî. Em ne bi îxwanê duzenbaz ranin ez xulam. Binêre tu tu di vir de tu di vir de xelet xeber didî. Temam. Di vir de tu xelet xeber dî. Gorî îtîkada em Quranê mabeyna xwe bidikin hekem. Em mabeyna xwe de hekem deynin. Melakî zana merivekî mutehayî dibe ez û te xeber bidin. Ya em batil danin ya tu di batil da yî. Di vira de uzlaşma tune yî. Mela Abdullah çend kelîmê rast go we go we men lem yehkum bima enzelallah înkaren. Cuhûden, ulemayê pêş wexta înkaren cuhûden danîne, ne ku ayet tehrîf dike, Mela ji bo Eladîn ez ê misada xwe bixwazim qusûrê xewaricî nemêjim. Seyda însana tekfîr nekin, dewlet îslamî bû, qanûn îslamî bûn. Hê Seydayê Mela Muhammed neçûye ez pirsekê bikim yanî wilo dixwazim fêm bikim yanî weke pirsgirêk di serê min de ma lê dî ser vêya got naxwe em meydanê ji bayê xirabtir re bihêlin û yê weke CHP û HDP û evana eşkera Kufra xwe eşkere dikin. Ji dêla ku ew ê werin, bila hineka vanê ku ji mislimanan re nerme na, tebî ılımlî, nerm. Ê na xwe ana wextê ku Pêxember aleyhîselatu weselam li Mekkê teklîfa serokatiyê jê re kirin ku were be serokê me. Yana mê te kirine maldarê xwe, zengînê xwe. Ê em ne firseteke baş bû ji Pêxember re he wele gotmana baş e, ez ê bime serokê wan. Êdî hêdî hêdî ez û sehabiyê xwe em ê ji binê vê embargo, vê îşkenceyê xilas bin, hinekî heyata me wê xweş be û ez ê hêdî hêdî di binî re ez ê ji mislimanan re xizmetekê, ji îslamê re ez ê xizmetekê bikim. Yanî ev pêxemberê me ev firset çima naxwe neşixuland û serokatiya wan qebûl nekir? Êdî sîstema layîq nabe were bibe serok û ew bike. Yanî ez dev ji çayciyekî berde, dev ji milîyetîmekî berda, yanî di ti tiştî de Yanî nahêlê ku ez weke xwe bikim yanî. Vêga mela bila mela bila înşela di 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 vê di vê mijarê de kitêbek min biçûk heye risalekî min heye oy kullanmak caiz mi? Seyda ew li ba min heye Seyda ew kitaba Seyda li cem min heye min xwend. Yek ayetek ez xulam binê mele Miheme yek ayetek redda te dike yek ayetek. Mesela En'am suresi 301 Kabera ayatê bixwîne ayata ayata sûrê En'am ka seyda bixwîne wê ayatê bi tenê bixwîne jê re. Ana min ji we re xwend we în eta'tumuhum hûn teşrî heqî bidin û ehlê şirk û kufr û taxûta înnekum lemuşrîkûn tekîden hûn ne mumîn in. A binê ayet dibêje hûn oya xwe bidin, desteka xwe bidin, hezkirina xwe bidin, eleqa we bi dîn tune, newaqidil îman çêdibe. Mesele oy tenê nîne. Hezkirina wana, edem tekfîra wana jî kufr e. Men lem yukeffiril kafira ew şekkeke fî kufrihim ew sahhahe mezhebehum feqed kefere indel kul. Feqed kefere bi îcma'il muslimîn. Ulema dibêjin, Mela Mihemed kitêba xwe bişewtîne ya jî were em munazerekî îlmî bikin, înşallah Rebbê min qelbê wî jî veke. Ê min jî pêşniyara min ev e, cara yekemîn e Mela Mihemed hemşeriyê min e. Û nesla di pey me re ya. Em hêvîdar in ku rokê bi kanala ya jî bi rêça Mela Abdullah. Û Seydayê Mala Eladîn û wayê Mala Ezedîn li vir e û melayê din hene. Em 4-5 heb bigihêne hevdî kul û derdê xwe ji hev re bêjin û weke ku Seydayê Mala Eladîn jî got bere Quran hakem be û pêxember rêberê me çi ji me re tewsiye kiribe em bibine tabi'ê va tişta Seyda. Em bi mentîq û dilxwazî û ji bê menfîetî û malbatî û meqam û qoltix em va tişta ji pa re bihêlin. Seyda em hêvîdar in ku careke din bi hev re bi tebayî ne di nav mesela ewam ya jî civakê tevayî bi tebayî ku em ji xwe re bigihên cîkî van tiştan bibêjin. Xulam e tiştekî dinê bêjim, mesele oy nine, mesela edem tekfîra taxûta yê. Mesele taxûtê rast rast in, taxûtê rast kufrê bikin normal e, taxûtê çepê bikin sûc e. Quranê ra ferqa wî tune yî, tu rast dibî, tu çep dibî, niyeta te çi dibe ew zane, te ji kufr û şirkê xilas nake, Nahnu nahkum biz-zawahir, ez te li ber pûta bibînim tu muşrik i. Eger îkrah hebe te xilas dike. Tu qanûnê xeyrî qanûnê Xweda çêkî, pêxember bîle nikare qanûna çêke. Bê îzna Xweda nikare xeber de, Welew teqewwele aleyna ba'del eqawîl le'exezna minhu bilyemîn weleqeta'na minhu'l wetîn. Pêxemberê Xweda bîle qanûn çênake, Înil hukmu îlla lîllah dibêje. Hukum sirf heqê Xweda ye. Mêrikê saxcî nikare qanûna çêke. Saxcî ji xwe hero tapmîşê pûtê dibe. Mêrikê diyanetçî jî perê xwe digire ji bo wî şîrka meşrû bike. Ulema dibêjin tu cara nebin ulema sulta. Selefê salih dibê la tekun ulema sulta wela kilab şurta. Em misliman gere ji xelqê re nexebitin. Behsa soljiya dibe çavê me vedibin. Behsa çepa dibe em hêrs dibin. Wata behsa taxûtê ku nimêj dikin ya weylun lîl musellîn weylun lîl musellîn. Ê ku nimêj bike weka nimêjê neke, nimêj bike tapmîşê pûta bibe, nimêj bike here pûtê destek bike, bibe lokomotîfê kufrê feweylun lîl musellîn. Yanî weyl ji wî re be, yazix bi jê re, yê cehennemê ji wî re be, Xweda bi îbadeta qebûl nake. Qurban didan, xêr û xêrat didan, muşrikê Mekkehê Kaba tewaf dikirin, her tiştê ku îro hûn ev misilman dibêjin ew dikirin yanî. Ema Hevalê delal û ez xulam tiştekî dinê bêjim, wan rê berê me dîsa tesbît kir mabeyna xwe de me xeber da. Ebû Cehil mela bû. Ebû Cehil ji me rindtir erebî zanibû, ji melê kurda erebî daha xweş zanibû. Ebû Cehil nimêja xwe îbrahîmî dikir. Ebû Cehil 40 cara çûye hecê. Ebû Cehil daîmen bi yekbûna Xweda îtîqad dikir, Kanû yusellûn, kanû yesûmûn, kanû yextesilûne minel cenabe, kanû yetekellemûn biennehum yu'minûne bil cenne wen nar. Tev ba wana heye. Çima pêxemberê Xweda ji wana re muşrik o? Li hebû nedigotin van pûta muşrik in. Lewra tapmîşê pûta dibûn, li ber pûta disekinîn, teşrî heqî nedan Xweda, dar û nedwa wana li gorê ana bû ha li gorê ana. Ama dar û nedwa kufra ana 100,000 car ji kufra pêş meztir e. Xweda me şiyar ke me û te jî, me teva jî Mele Mihemed jî înşallah. Amîn înşallah. Ka bide Mela Ezedîn me mafî gelekî xwar. Mela Ezedîn bi xêr û xweşî hatî. Selam aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam. Êvara we bi xêr înşallah û rehman. Wellahî yanê bi nermayî bi terî meriv dilê hev neşkîne daha rind e. Ez Seydayê Mele Eledîn re pirsek min wê hebe. Yanê Seyda gelo ana em bibêjin tamam tiştê we got rast e eynî were yanê meqsed îro însanê ku sîstema taxûtê ji xwe re bike îlah û çiqa nimê jî bike rojî jî bigire we ayet xwend ji Qur'ana mibarek. Pekî Seyda em bibêjin îro li Amerîkayê û li Îngiltereyê em bibêjin partîkî terî gorî sîstema îro malûmê we sîstema ser rûyê zemîn bûyî sîstema partiya. Yanî sîstema partiyayê îro yanî çiqa cemaet hevin ew jî hevin îro têkil a partiyayê yanî ewka sîstem bûyî îro a partiya em bibêjin îro li Emerîka yahûd Îngîltere Îtalya partîkî heqîqî musliman yanî bibêje di bin wî sîstemê de doza îslamiyetê bike û doza Quranê bike û ji bona serfîraz bi were ser wê sîstema hanê, wê sîstemê xera ke sîstema şer'ê û qanûn û hukmê Quranê deyne, gelo di derheqê viya de fikra we çî we yahûd hûn çi dibêjin Seyda? Ez a xwe bêjim Mela Îzzeddîn, Ezzezekumullah, hedana we iyyakum ilel heqqi we't-terîqil mustaqîm. Ez viya bêjim, tu çûyî 5 heb pût henin, 5 heb meriv henin, 5 heb şexs dibêjin em dixwazin bibin serok, em vî memleketî îdare bikin. Eger her pênc jî li gorê Quranê îdare bikin, misliman bin, kufrê red bikin, li gorê Quranê heyata xwe dîzayn bikin, tu Mela Îzzeddîn dikare ji wan yek însana kîjan nêzê wî bi, kîjan jê re ehwen bi, exlaqê wî daha xweş bi, daha erfeq û erhem bi, bira wî sêçmîş bike. Feqat ê ku dibe ez hakim im 5 hebê temamê kî were li gorê kufrê radibe rûdinê. Kî were li gorê pûta radibe rûdinê. Kî were eyn tapmîşê pûta dibe li gorê wan îlkê kufrê radibe rûdinê. Evrada ehwen mehwen tune yî. Tehsebûnehu heyyinen wehuwe indallahi ezîm. Tu wana ehwen dibînî. Esas ê ku tu ehwen dibînî Xuda wî şiddet te red dike. Xuda Quranê da van cewabê hanê tev dayiyê. Tu carek hatî dinyayê ji min te şandî we ma xelaqtul cinne wel înse îlla liya'budûn. Tu çûyî ji bo tewhîdê jiyan bike. Tu neçû ji bo şirka saxciya tetbîq bike. O tu bê îsal na salek dinê, îsal na salek dinê. Ê ji xwe emrê te xilas bû. 25 sal, 30 sal e. Heta Erbakanê muşik jî têxin navê, 30-40 sal e behsa Îslamê dikin. Ka du kevir pêşda çûn. Ka çend gotin pêşda çûn. Temamê wana li gorê kufrê ne, saxê wî ji gorê şirkê yê, solê wî ji xwe li gorê şirkê yê, tu ji xwe re îlaha yek îlahek sêşmîş dike. Însanê ku li gorê Qur'ana Xweda qanûnê xeyrî qanûnê Xweda çêke, ew meriva taxût e. Ew nimêj bikî jî taxût e, ew rojî bigir jî taxût e, gureva min li gorê wî taxûtî e ne hevalê wî me. Femen yekfur bit-taxût ve yu'min billah feqed istemseke bil-urwetil wusqa. E ne hevalê wî me, ez ji wana teberî dikim ne di îtîqada wana da me, ez çawa wana sêşmîş bikim? Seyda we pirsa me yaniş fehm kir. Temam me got sîstem belî yanî vî sîstema hanê belî û îro wan partiyê ku tê de cehd dikin doz dikin ew jî belî û çend sal e di vî warê de ne di vî ewkê de ne ew jî belî. Feqet ez dibêjim mexsed Mela Eledîn hat got keko ez qebûl nakim vî sîstema, ez Wallahî têm qebûl meclisa we ez dawa Xweda Eze we Celle dikim heya ji destê min Ez xulamê te bisekîne ez xulam. Estağfurullah, Ê ku estağfurullah. partiya qebûl neke, kufrê îmza neke, qewanînê wî tetbîq neke ji xwe nikar bi miletwekîlî nikar partî çêke. Ka tu dikarî vî duzene de şerîet partîsî çêkî? Tu heta îlkê wî qebûl nekî, maddeyê wî qebûl nekî, tu gere pêş de muşrik bi, paşê partî çêke. Qanûn bellî yê, tuzaq bellî yê, fikir bellî yê. Ana sê fikir, hinkî dibe em bi partiyê îslamê tînin, heta ana xwe ji xapandin, xelqê ji xapandin. Hinkî ji bo em bi urgut murguta tînin, xelqê dikujin, heta ana tev Bi duzenê wana tev qulamîş kirin, destê sxefî wana tev îstîsmar kirin. Tek rêkî rast ma Mele Îzzeddîn. Ew jî ev dîna çawa Rebbanî yê, metodê wî ji Rebbanî yê. Ev rêya hanê bi îlmê dibe, bi teblîx dibe, bi micadelê dibe, bi redda kufrê dibe. Te herê saxê, sibê Apocî dertê dibê dem Partiya min ji a te rindtir e. Tu dibê AK Partiya min ji a te rindtir e. Seadet Partî tu dibê min seadet e ne şeqawet e. Eva welle partiyê we tev şeqawet e. Aha min got jî sibê hizûra Xweda da navê min jî bêjin bê teberrî kir ji partiyê me, ji demokrasiya me, ji layîqlixa me teberrî kir, hûn jî şahid bin înşallah. Peki Seyda pirsa min a dudwa Hink însan henin tedî li ser sûnda sîstemê sûnd dixwin. Gelo şer'î olarak yanê hawê fiqhî şer'î olarak. Mela Ezedîn tu gav teze hatî. Şaf'î, Henefî, Malikî, Henbelî. Erebiya wî min gavek pêş de xwend. Men tekelleme bi kelîmetîl kufrî. Bê ez qa balî îlkê kufrê mi. We în lem ye'teqid bîha înê weslîye. Welew înan neke di qelbê xwe de jî. Heta bi ji xwe re heneka jî bike feqed kefere îndel kul. Ew ne mumîn e. Henefî jî dibêjin wele ji xwe ne mumîn e, jina wî jî hat berdanê. Wexta vegere tewbe bike, tecdîdul îman, tecdîdun nîkah lazim e. Ez xulam, em ji hev re heqê bêjin, mesele qelbê te xweşkirin nîne. Wellahî dunya alema îslamê teslîmê demokrasiyê bûye. Teslîmê laîqlixê bûye. Hingî bi saxê wî re nin, ê bi solê re pir hindik in, bi navê saxê hev dixapînin, hev saxmîş dikin. Ez dixwazim hûn jî nebin hewariyê wana, Xuda me teva şiyar ke. Yanî dewleteke îslamî îro ku em damezirîn û ew bikin em ne mukelef in, quweta me zêde ye, quweta me Xweda Tu mukelefê îbadetê tewhîdê yî hevalê delalo. Belê belê Seyda ez dixwazim vê bêjim. Kufrê yî. Tu ne mukelefê di dewleta çêkirina Îslamê. Destê te de tiştek tune cî warê te tune. Ema em mukelef in ku em em mukelef in ku em xwe dû. Feştenî bû taxût feştenî bû taxût feştenî bû taxût. Ve ba'athna fî kullî ummetin resûlen en i'budullah weştenîbû taxût. En i'budullah weştenîbû taxût. La îlahe pêş e. Seyîd Qutub rast xeber da Misrê kuşt. Vira Mistefa Sebrî Şêxulîslam rast xeber da wî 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 kirin der go xayîn e. Şêx Seîd rasta xeber da Kurda wî da dardakirin. Mewdûdî rast xeber da di heps û zîndana çûrûtmîş bû. Lê me jî tev saxcîn in, diyanetçîn in, saray mullasîn in, li gorê Quranê najîn. Medresê me jî amilê Curcanî dixwînin ji bo bibin amilê Tecanî. Seyda niha mesela Hilful Fudûlê. Seyda Mela Mihemed behs kir got Hilful Fudûl yanî Tamam rast e Hilful Fudul em nikarin înkar bikin. İstismar dikin. Mela Hemra derê meydanê xeber di. Hilful Fudul ne ku îtîfaqa kufr. Piyasa wa karin ser hev bikin. Yani Haşa, haşa. Mela Mihemed xwe dixapîne, nikarin me bixapîne. Mela Mihemed xwe dixapînin, melê Kurda xwe dixapînin, melê Kurda kolê xelqênin şiyar bin. Belê. Seyda, ê niha Hilfulfudûlek çê bibe ez û tu. Yanî ka şeklekê hilfulfudûlê ku li me were teklîfkirin û em karibin helnê de niha şeklê wê sêda kare jî me ne bêjê. Yanî ev mesela civakî. Ne hilfulfudûl Mela Abdullah. Mela Abdullah hilfulfudûl çi ye? Hilfulfudûl kafir gazî me dikin em jî henin em jî mesela ez û Mela Delaloyê, Mela Abdullahî, Mela Suleymanê alimê me henin, zanayê me henin. Cîwarê me heye. Ehlê kufrê ji dibe were em xeber din, em bi hev ra cîkî îtîfaq bikin bira zulm çênebe. Êde birê min o, tu terî kufra wî qebûl dikî, tu tapmîşê pûtê wî dibî, tu li gorê wî heyata xwe jiyan dikî, tu muşrik i, muşrik. Tewbe bike, tewbe. Tamam Seyda, eynî wilo ye. Naxwe yekî kafir ba kê ma bê were bi hev ra tiştekî li gorî îslamê got meşrû a, em ê vî tiştî rakin û tiştekî dî dijî îslamê di nava vê proja me de, vê tuzûka me de nîna. Xusûsî va li vê dirê yekî feqîr heye, em ê çim destê wî bigirin, heqê wî jê hatiye standin, em ê heqê wî bidinê de di vir tenê de em ê bi hev re bin. Di nava vê sefera me de, di nava vî îşê me de tu projeke din ê xeyrî meşrû ku dijî îslama te bê nîna. Mela Abdullah, mesela vê ev mesela hûn qal dikin mesela civakê ye, mesela toplumê ye, mesela civakê ye. Hevalê me ne delalo, bira navê me xaricî bi, bira navê me sapix bi, rast xeber din, emrê me çend ro bi, jiyana te, jiyana te ya 20 salî bira weka dîkanî bi, ne 70 80 salî mirîşkanî bi. Rast xeber di, rast jiyan bike. Mela Abdullah em xeber din. Van însana pirê duzenê renin. Saxcînin. Duzenê renin, yê bir elî yaxda bir elî balda. Wellahî em ne îtîkada we denin. Wellahî îtîkada we sapix e, em gere açix bêjin. Seydayê Mela Abdullah, ew mesela ku tu qal dike û hulf û dû, ew mesela civakê ye, mesela mehellî ye, mesela însanî ye. Ev li hemberê zulmê ku zulm bi însanan re tê kirin, ev komelekî ku tiştkî însanî heqê însanan neyê binpêkirin. Ev ne ev mesela eqîde başqe ye, mesela sîstema kufrê û taxûtî ku tu pê re bi îrada xwe teslîm bike ev tiştek e û ew tiştek e. Yani ev Ez xulam Mela Mihemed tiştek got Mela Abdullah. Were partiyekê çêka Ez xulam. Dibê were partiyekê gorî tuzika qanûna Ketim orta. Mela Abdullah Mela Mihemed tiştekî wê derê demagojî kir. Ve men lem yehkum bima enzelallah. Xuda dibê feulaike humul kafirun. Ew qeyda mustehînen, înkaren, cahiden ulema çima wê çaxê danîne? Dewlet îslamî, qanûn îslamî, hakim îslamî bi yek merivekî bi tewîl qeta bike ew înkaren ji bo wî danîne. Ama qanûn ne îslamî, dewlet ne îslamî, hakim ne îslamî, tiştekî îslamê tune weka me ya ana ayet muhkem e, muhkem. Mela Abdullah bi navê tefsîra bira kes we nexapîne. Erê Seyda ew tişta hingî û ya niha ne weke heva. Yanî ya niha qanûn çêkiriya eşkere ye ku alternatîf li hember Quranê. Yanî Quran rakiriye û qanûneke dî dênê wir. Yanî ya ba ne înkar bê naxwe çi ya? Yanî ev ya xwe Ez ya xulam wî çêkir. inkar nîne Mela Abdullah. Quranê de inkar illetek ayrî ye. Kufrek ji te peyda bibe haşa dibibe sebê kafirtiya te. Mesele inkarî nîne, inkar illetek musteqil e. İnkar menatek musteqil e. Mêrik di mala xwe da jî ku İslamê inkar bike kafir dibe. Ama merivekî qanûna çêke, inkar nekî jî ne Müslüman e. Merivekî kelîma kufrê bêje, midê îkrah tê tune be, Qur'anê inkar nekî jî ne Müslüman e. İ'tiqada Qur'anê viya yê, i'tiqada ulemayê me viya yê, i'tiqada ehlê sünnet viya yê. Em bi İslama vira mala xwe jî xira dikin, ê gundiyê xwe jî xira dikin. Selamu aleykum. Aleyküm selam. Seydayê Mela Eledîn, tu taze dibêjî bes tu hin dere de kêmasî dihêlî. Tu dibêjî em hatine vê dinyayê em emelê salih bikin ji bo Xwedê bişixulin. Xwedê negotiye hema şexsê xwe tu kefîlê şexsê xwe yî ji xwe re bişixule rojî nimêj bike. Xwedê Teala tu dayî vê dinyayê tu heta tu rojî saeta te tu cîhadê bikî tu dînê xwe dayî dinyaya alemê teve belav bikî. Îro tu li demokrasiyê de jî bî tu mecbûrî berxwedana xwe bikî. Gora quweta xwe heta ji te bê divê tu dera tu tê de dijî û tevê dinyayê tu mecbûrî hukmê îlahî bînî ser heqiyê yanî tu mucadele wê de bî. Tu dibêjî efendim Seyîd Qutub ber xwe da şehîd yanî xeniqandin. Şêx Seîd hakeza. Ya ma neve mucadele zaten Müslümanî dawa xwe daye. Heskê bila çi şeklî bid. Demokrasiyê bid, qiralixê bid çi bi mecbûr e dînê xwedayî pêş de bidin. Tu li hemî tiştî de rastî bes tu li wê de de xeletî. Kuştin sedca kuştin. Kuştin sedca kuştin. Bila em bê kuştin. Çunku em hatîne Xwedê Teala em dane gotiye hînê dînê min pêşêxin. Ne gotiye li mêj bikin û xwe bes ke em hîn îbadetê xwe de tineze we xilas kin. Xilasbîn nabidin. Ew ji min xweş fêm dike. Min nego bi nimêjî îktîfa bike. Tu nimêj bikî tu qanûn heqî nedî Xweda. Tu nimêj bikî tu pûta tapmîş bibî. Tu nimêj bikî tu teşrî xeyrî ma enzellah normal bibîni. Tu nimêj bikî tu ji taxûta hes bikî wana tekfîr nekî nimêja te beredayê, rojiya te beredayê. Em ji hev xweş fêm bikin. Ew Xuda durust e. me bike ehlê femê. Min got micadele lazim e, cennet ne erzan e. Feqat em ne melê duzenan in. Em ne melê diyanet û belamî teşkîlatan in. Em melayê Quran û sunnetê nin. Bira ji me re xaricî bêjin, sapiq bêjin. Ana yek min dî binê Mela Abdullah da nivîsiyê, dibê Alaatîn Hoca, dibê min kitêbek te ba min heye ez ana diqetînim. Tu hezar car kitêbê min biqetînî ji min re naki du quruş. Lewra min zû da Nebûme hevalê taxûta bi hezara kitêba biqetînê ba min viz gelir tiris gider. Ez viya dibêjim, werin ey miletê mezlûm. Mezlûmiyeta xwe biparêzin, bi zalima ra neçin heşrê, lewra me dunya nedî. Zalima ji xwe ra kêfa xwe kir. Bîr Elî Yaxda, Bîr Elî Balda. Saet xweş. Ana sibê herin cehennemê normal e. Ê Kurd o, feqîr o, bêcî o, bêwar o. Kuro te dunya jî nedî, tu sibê herî cehennemê. Kuro vî mêrka vedigere dibê tu çima hatî? Min ji xwe ra dunya xwe xwar ez çim cehennemê. Ê te ne dunya bû ne axiret e. Ez dixwazim ji Murad re tişkî bêjim. Belê Seyda kerem ke. Belkî hûn Seydayê Mela Eladîn Mela Evla deqekê belkî Seydayê Mela Eladîn hûn nas nakin. Seydayê Mela Eladîn di bek di di orta dewleta taxût de ev vî dibêje hem bi dengê xwe hem bi nivîsê xwe hem bi pirtûk û kitêbê xwe eynê van tiştê ku li ser va layfa va weşana Li wir jî dibêje, ev bi xwe cehd û xebat a. Ev qelema vî alimê bi vî şeklî ji xwîna şehîda girantir e. Keko yeterkî got, çawa wextê munkerat û xeyrî meşrû tiştek hate dîtin bi quweta xwe, bi zimanê xwe ya jî bi qelpê xwe, bi dilê xwe jê aciz be. Bernadim melê kurda te nexapînin. Seyda yê Batmanî li vê mam sekinî Seyda Seydayê got yanî ev filan alimî li dînê îslamê xwe kir xweyî behsa Şêx Seîd kir behsa Seyyid Qutub kir got hemî hatin şehîdkirin filan kirin yanî jiyana însanî ji xwe zaten hane an şehadet bibit an jî heta jê tê roj Xwedê Teala yek saeta wî dayî micadele li Xwedê de bike. Ji xwe Seyda jî pesnê wa da yanî got alimê heqîqî bin Duzen wan şehîd dike. Eyn Murad xelet fêm kiriye Seyda. Ev sîstema taxûtî dengê xwe ji wan e neke mana ku ev sîstemê ve hevaltiyê dikin. Yanî ku van ê ku bi sîstemê ve ne sîstem eleqa xwe bi wan nayê lewra çerxa sîstema layîq û demokrat digerênin. Ê weke Şêx Seîd û û Seyîd Qutb û Seyîd Hawa ji bo ku ji sîstemê re ne pişt bûn ne hevalbend bûn êdî wa taxût ew şehîd kirin. Seyday Mel Ebdila, Seyday navî ji bîra min çi Xwedê jê razî bit. Navê min Camêr got li vê demokrasiyê de û holê holê muxabde saziya re an filan re bêvan re ez vê dihizrê min ev e. Mesela Hezretî Emer radiyallahu anh heta hat dûrê Diyarbekir girt kapekî heyva heftiya çend roja mal dûrê wê firset nedî bikevin nêva qelhê rabî heta kunik ya wê dît xwe xist nêv de û Nêv de îstila kir kir destê xwe de. Ne Umer bû Xalid bû. Xalidê kurê Welîd bû. Ez dibêjim eme quweta quweta me ji demokrasiyê nayê em bi cihê de bînin xar. Em mecbûr. Quweta te tune ye tu nikare tu nikare bi dilê xwe jî jê nefret bike. Nê ne xwarê. Em dilê xwe jê nefret dikin wallah em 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 dibînin hez ku em puştê xwe bibînin. Yê barî jê dûr be. Xuda Quranê de dibêje hevalê delalo weştenî bû taxût. Nabê taxût bîne xwarê, dibêj taxût dûr bi dûr. Weke Pêxember aleyhissalatu vesselam dema ku li Mekkeyê bû ew pût hebûn nedişkandin lê belê zema wa dikir. Behsa wa bine batilbûna wa dikir, xwe ji wa dûr dikir lê niha Allah Teala emrê cîhadê û şikandina wa nedaxwî. Mela Abdullah Bidê Mela Mihemed tiştekî balkêşa xurafe tiştekî din ê ku xurafe got. Got Necatî gotiyê yanî etê bate ya Resûlallah pêxemberê Xweda gotî tu li wê derê bisekine bi kufrê razî bi bi wî manê got. Ez xulam viya îftîrayî li Necaşî îftîrakê açix e. Zadul Meadê de dibêje. Tam tersê wî mektûbê Necaşî henin. Tersê wî. Zadul Meadê binêre. Necaşî bi kufrê tetbîq nekiriyê. Necaşî wê çaxê navê pêxemberê Xweda sa kir, zahiren hemen pê îman anî. Ve za Necaşî piştê pê îman anî, Îslam temam nebûbû. Qanûnê Îslamê tu xeyrê qanûnê Xweda qanûna çênakî, ew Necaşî gelek dûr bû. Çi tiştê sa kir tetbîq dikir. Yek jî heta pêşta Îslam nehatibû, Xiristiyan misilman bûn. Necaşî ji misilman say dibû. Lewra Necaşî nedigot Hezretî Îsa îlah e. Ji bo melê me îftîra li Necaşî dikin. Îftîra li Hezretî Yûsûf dikin. Hezretî Yûsûf dibêje bi qanûnê kufrê rabû rûnê û Necaşî li gorê kufrê rabû rûnişt. Ev ya îftîrakî serîh e. Sibê qarşî van gotinê xwe yê pîs bi van gotina bêje ew ê herin cehennemê. Xweda tewbê bikin nesîbê wan a. Amîn Xwedê Teala tu be nexşa bike nesîbê me hemî misilmana înşallah. Xuda İslam rast nîşanê me teva bide. Seyda Eledîn Qusîr ev gena xwe min tu xelet fêm kîr heqê xwe helal ke şeva Murat xweş. Hevalê min heta pê te der na nav emkirin emrê me xilas. Murat Xwedê Teala emrê emrê dirêj bide ne heta emr heta emrê paşî ji me û mecbûr e alemê şiyar bikin. Murat tu xelqê Botan e tu xelqê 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 Botan e tu an tu xelqê. Belê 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 ez Botan me ez Cizîrî me. Ser çava te baş e ser çava ahlan we sehlan. Mela Eladîn bişopîne û hinekî canek guhdarî ey bike û lê wan zînê. Dersê min guhdarî ke Alatîn Palewî binivîsîne dersê min guhdarî ke înşallah ez ê rastê ji te re ji. Mela Eladîn yê kî kî mintiqa me ye? He? Yê kî mintiqa Seydê Mela Eladîn? Xelqê Serhedê ê Kurd be ferq naka. Warisê pêxember e mecbûr e weke pêxember bike gama gava go Ji rêça pêxember derkeve ew ji waristiyê ew ne wekîlê pêxember e. Walla yê haşa yê li heqê cihê xwe de bi warisê pêxember e yê ne li heqê xwe de bi haşa haşa ji meclîsê ji derve ew murtid e. Kî ji bigire. Yanî yê dînê îslamê ji şexsiyara xwe de şexsiyeta xwe re qulamîş kir ji dinya xwe re ew kî bit ew murtid e. Yanî divê mû dînî dînî ji bo Xwedê ji bo rêçka Xwedê mû rêve bibit ne ji bo şexsiyeta xwe û Mela Abdullah ez ya bêjim ez xulam we re hesiz nakim. İnsan ez xulam bim şaxebê me dînê me ji me distînin. Bi sualê bi şubhê dînê miletê me ji me distînin. Heta ana çepa miletê me ji dîn derxistin. Abinê du heb partî ji nav Kurda derket. Yek bû saxê wana, yek bû solê wana. Hanê me got kufr û taxût e, em ne hevalê taxûtan in. Tedem çi miletek feqîr in, ez xulam ne wisa. Lê eger vana birê me bûna, we bi sala ewqa gencê Kurda ji bo çi da kuştin? Eger em hevalê vana bûna çima weqa însan we da kuştin? Ev vanî behsa Quranê dikir. Heta êvarê ji jorê re taxût digotin. Kuroviya taxût bû, ayet degiş bû, ayet hat ayet hat welgerandin, do taxût bû îro bû tawûx. Mela Abdullah te fehm kir ku Mela Seydayê Mela Eladîn çi dibêje te dît? Ha belê ez fehm dikim. Xwedê rehma xwe lê bike te yî bê çi got. Ew ê ku doh pêrê ha bi xwe eynê di nav wê sloganê de hinganê xwîna me germ bû, me digot kafirê kem û bê îman e, me ev slogan davît, me ev helbest digot, me ev ev tişt digot. Îro ew kafir wilo şêrîn bûye û di meclisa wî xeyrî meşrû de bo hespê xwe dibezînin. Ev çawa çêbû? Na miletê me jî, miletê me jî dîfaê dike. Melê wana terin îftîra li Hezretî Yûsûf dikin, eleyhîsselam. Îftîraê li Necaşî dikin. Îftîraê li pêxemberê Xweda, li sehabiya, li tarîx dikin. Dibê elfazê kufrê ne kufr in. Dibê tewhîdbûna pûta ne kufr e. Qanûn çêkirin li balî niyet e. Ê wexta qanûn û kufr li gorê niyetê be, bila bira melê me zinayê ji bike. Here zinayê bike bê niyeta min temîz bû. Dibe. Tu îçkiyê bixwî bê niyeta min temîz e. Dibe. Tu araqê vexwî tu bê niyeta min rind e. Tu dikarî cewab bide. Melê me hev dixapînin. Ba me mibteda merîfe yê, temamê kufrê nekîre yê. Werin ey gelê hevala, em ne melê duzen bin, duzena bin. Em ne melê diyanetê bin. Em dînê xwe nefroşin. Melê medresê ku binê emrê sofiya danin, nezanin, xizanin, em ne hevalê wana bin. Em wana şiyar bikin. În lem tuxattit yuxattat lek. În lem tuessir teteesser. Em gere li hember wana xutûtê hemrayê îslamî dîfaê bikin. Em ne hevalê wanan in, femen yekfur bîttaxût, tu taxûta tekfîr bike, taxûtê ji ferq nake, tu gere qalibê xwe, qalibê xwe, wana xwe, wana red û îlla tê bi wan Musade bikin, musade. Mîkrofona xwe bigirin ha Fexrî. Tu çawa yî? Baş im mîkrofona xwe bigire heta Seyda gotina xwe xilas bike. Ha mîkrofona xwe bigire pey re êdî tê suala xwe bike. Belê. De ka bera gotina Seydayê Mala Eladîn neyê birîn. Wala ez xulam yenê weta ez yenê li miletê me Kurd ra xeber dim em pir ji hev fêm nakin ev ya jî teessufek mezin e em bûne nebûne bi çorba Bi şorba Fîrewn mezin bûne, medeniyeta me pir tune yî, Xuda me jî hurriyetekî xweşik, hurriyetekî azadîkî rast bi nesîbê me teva ki înşallah. Lewra tu çiqa miletê me ra xeber didi, Nahnu fî wadin we hum fî wadin axar. El Quran we tewhîd fî wadin we hum fî wadin axar. Miletê me îslam jê re nehatî gotin. Sofiyê berreday hatî ser pişta wî derbas kiriyê. Gotin ji xwe re la illa bêje, jê re şêx wisa gotî şêx Buşîr Xuda nizan Xuda nas nake. Şêxê Kurda Xuda nas nakin. Melê Kurda xwe firotini bi diyanete xelqê re nin. Melê Kurda xwe nefiroşin sax û solê. Heta ana melê Kurda nîvî bi dewletê re nîvî bi apociya re bûn. Apocî û dewlet jî bû yek. Aha îtîfaq kirin tev pê re nin. Em çend heb şaz manin, defolî manin. Bira we nexapînin. Mele Abdullah tu û Mele Delalo bira we bi navê Quranê nexapînin, wellahî melê me nizanin çi dibêjin. Nezanin. Belê. Feyda ê dibê ku naxwe ev diyanet qet feyda wê ji Îslamê re nîne. Ev waîz in, muftî ne, mela ne, muezzin Ez in. xulam ji bo diyanet kara wî pir zêde yê. Bîlakis bi qasî zirara vê diyanetê Ji Îslamê re heye. Milet wekîlê wana pirtir diyanet kar e. Ji Îslamê re hew qestin e. Lewra ew dijminekî aşîkar e tê ti tedbîra xwe distîne. Ema evey dî Tirkê weke wan minafiqê li pey pêxember bi dizî xwe vedişêrin bi navê Îslamê ew diha talîkelîtir in. Yanî Îslameke wilo dibêjin bi kontrolî ku zerara vê sîstema taxûtî tê de nebe. Ez xulam Îslam nîne nîne. Mela Abdullah hevalê min ez xulam. Diyanetê Îslam nabêje, diyanet dînê dewletê dibêje. Dîn du qism in, dînê dewletê heye, dînê Quran û Xuda heye. Melê diyanetê dînê dewletê dibêje. Îndirilmîş dîn nîne, uydurulmuş dîn. A rast viya ye. Yani mana Melê me. ayet û hedîsa tehrîf dikin Seyda. Rast. Mesela ayet û hedîsê ku ji bo şehîdîtiya lîllah, î'lay kelîmetillah hatina, wê ayet û hedîsê tênin li ser kuştiyê xwe yê layiqliqê û demokrasiyê û yê nîjadperestiya xwe. Eva mana ayet Aynen. wiha tê tehrîf kirin. Ez Ayet û xulam bine hedîsê tiştekî dinê bêjim. ayet û hedîsê ku li ser telîma Ilmê îslamî, ilmê dînî ya tênin li ser vê eğîtîm sîstemiya layîq û demokrat va meelme û vê eğîtîm sîstemiyê bi van ayet û hedîsa her sala ku mekteb nû vebû wê kaxezekê şêne destê va bel'ema va melayê diyanetê we'ez û muftiya wê pesnê vê layîq sîstemê eğîtîm sîstemiya layîqliqê wê bidin ava me'ne ayet û hedîsa tehrîf bû. Ne wilo seyda? Ez xulam tarîf ew tenê nînî nîne îsbağu şer'iyyetî ale tuğati. Yanî ew diyanet deh bakanlık perwî çi ji ba din diyanetê? Diyanet çi îş dike? Yek nimêjekî bike 500 hezar dike. Yanî tu 500 pono serê sibê heta êvarê bik bixebitî milet esxerî ücret digire awxa nagire ev ya tu îşekî nake yek nimêjek wî 500 pono ti. Ka li qelemê xwe şêst heftê hezar çiqa dike. Evan însana çima duzen ez ji duzena vana re jî dibêjim. Eleqa we bi îslamê tune dîn ayrî dewlet ayrî layîqlix e. Hûn çima pera didin van melekokê hanê? Van melekoka ne warisê pêxemberê xwe danin. Lewra hûn jî zanin. Göz bebeği düzena du tişt in. Yek orduya layıqlera yê, yek jî diyaneta wan a yê. Ordu û ser piya quweta wî yê û diyanet jî ez xulam resmen wana meşrû nîşan dide. Ji ber wî Xweda Celle Celaluhu çiqas lanetê li zalima tîni li taxûta ê ku destek dide cundê wî yê. Ecnadun muhdarun hevalê wî nin. Înne Fîrawne binê ha Qeses ayeta 80 Înne Fîrawne we Hamane Haman yenî orduyê wî ha. Fîrawn serokî duzenê wî we Haman orduya wan a we cunûdehuma mela û seyda û destegîrê wan a kanû xatiîn yanî muşrîkîn. Ha binê vana tev mucrim in. Ji ber wî ew ferdê ku hevalê wana yî bira ji xwe re tewbe bike, hîna Ezraîl netî mala wî, bira ji xwe re şiyar bibin, van mela wedx nexapînin. Ez ji bo çi derketim vê derê? Min lê nihêrî dîsa bi navê Îslamê tîcaret hat kirin, hevalê Mele Delalo, ez ji bo wî hatim. Em gere panzehîr bin ji însanê awha ra. Werin ji me ra meydan dixwînin. Werin meydanê ya eqîda me rast e ya awe. Ya em virrekçîn in ya hûn virrekçîn in. Ya em kezab in ya hûn kezab in. Ji me yek kezab e. Te her bêjî saet xweş. Ez ona ez we rahatsiz nekim barekallah fîkum. Ser ser çava Cezakumullah xeyran ketîra. Hêviya dua dikin. Selam selam aleykum êvar ba. Selam ve rahmetullah fi emanillah. Teala xêra seyda mezin kê ola. Selam aleykum ji we tevara. Aleykum selam ve rahmetullah. Arafat. Wala wekî nexwe mala helo fêm nekin însanê normal nexwe tiştekî fêm nakin. Wala mala ji min û te bêtir fêm dikin hesabê wan nayê. He wala xebera te hesabê wan e. Her kes li gora menfîeta xwe yî şexsî, malbatî, ji kursiyê xwe, meqamê xwe ev tişt ne esanî ye. Wala ew Firewn û ew Ebû Cehl û Nemrûdê ku behs dikin hatba ev zemanê me dîtba li wan meyzan bayek nehawar. Ez wilo difikirim. Na, ev ê ku îsal çend sal ser îqtîdarê vê zilma li mezlûma dika, mafê wan, zimanê wan ku ayatê ji Xweda na, ew tiştê ku Xwedê ser erd û bin erda van vî vê vê toplumê, vê vê netewê, vî miletî ku Xwedê daye ew ji hebûna Xwedê qayîl nakin, dibêje na ev di hakimiyeta me de ye û di hikmê me de ye û em ê teserûfatê tê de bikin, mafê vî miletî tune, ev milet weke me ye. Vê dibêje. Rast. Ê, gava got were bêje jî melayê te hinek jê wê bêje wela ev îqtîdar îslam e li mêj dike rojî dîre ke ku li mêj û rojiya wî nabe ku li mêj ke îca zilmê bike mafê îsana înkar bike. Belê rast. Seydayê çûyî? Tu Seyda xatir xwest ne li vir bû ê te jî mala te ava wela îşe mijara te û miletê te û beşdarê te gelek bûn. Hemşeriyê te Mela Mihemed jî hat cara Em dixwazin ku Seyda her ro were. Mela Mihemed me meselê tewhîdê bêje bi rastî miletê me yanî ji tewhîdê dûr e. Yanî dev ji ewama berda yanî alimê me yanî alimê me hê mesela tewhîdê û taxûta baş yanî fahm nekirina yanî alim. Ama behs kir Seyda. Selamu aleyküm Seyda Mela Abdullah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda hûn çawa in tev de baş in inşallah. Baş in. Seyda Mela Eledîn ez jî dişopînim û wek dî jî aregî ez çûm Sûrî sala 2050 de min Seyda Mela Eledîn Şamê dîtibî. El Camiya Şêx Keftar û del wê dê dersa Sûîtiyê digot tê bîra min. Heta hingî jî Seyda ez rex wî bî me hinek sohbet kir û welê got tu jî xelkê kî dê ez Silopîlî me. Em hingê çûbîn wê dê dersa bixwînî rastiya ez çûbîm medresa Xeznewî ya Şêx Muhammed Xeznewî hingê sax bî. Tabii vê hevalekê min got ku me herin Şamê jî ji xwe re alima bibîne. Heqeten ilim zehf wê de hebî wî çaxê hingê herf nebî. Hingê eyne ni seyda jî rê niştibim dîsa bexsa vê düzenê ki min got seyda maşallah. Alimekî wey hewe ev qad ilmê wî hey min got gerek hûn Tirkî bîna wey görev kir. Ba werhasil Seyda jî got ez ya taxût e ez nakim yanî. Vêca min got niha ez ê mesela pirsyar min dixwest ez pirsyar giş Seyda bikim ecêba hema mela tune an evên dî jî mesela dixtor in, mielim in. Ey ku demokratê Kemalîzmê eğitim sistemi ya Kemalîzmê mezin bin yanî ku mielim ne mesûl bê ê naxwe kî mesûl e? Mielim jî mielim bi rengekî mala bi rengekî her yekî di hema xwe weke ana erebe wextê ku çûbû motora Di vir de wê pêxember debriya pêxember silavê cavê Xwedê li ser bin gotiye hûn Allahumma tev hemû bi hev şivan ne in yanî vê çerxê hûn tev digerênê. şivan in hûn Kullukum tev jî bi ra'in ve şivantiya kullukum xwe mes'ulun an ra'iyet. hûn tev jî bi Belê. şivantiya xwe mesûl in yanî her kes şivan e û her kes jî bi Rast e şivantiya xwe mesûl Seyda rast e niho heqeten mesela em ê bêjî wextê mirov baxlî vê sîstemê ye sîstemê de wey melûm e hewe mesela faîz heye haşa xumar serbest e îçkî serbest e haşa zina serbest e û ev jî hemî aykiriyê emrê Xwedê û Quranê ne yanî tişta Xwedê Teala di Quranê de emir kirî heqeten yanî Mesela min xwe xwe jî diviya ez melatiya ez çend cara ketim sınava jî min qezenç nekir. Carna ez dibêje elhamdulillah min başa Mala min Xwedê qezenç ava te nekir. qezenç nekir. Erê Ez wallah. dibêjim belkî Xweda ji xêra me re Baş jî Xweda be. ihsan Xwedê bi Teala te re Baş kir e ku me tu got te qezenç bixwînî. nekir. Elhamdulillah medrese de Belê. me xwendiye jî erebiya me jî Allahumma ba salli ala. îdare ye yani em pê îdare dikin em seyda wê hewe jî em guhdar dikin. Îca min carna wile dikeve serê min jî seyda mesela dibêjim Seyda min divê pirsyara xwe xilas ke ez benî. Mesela ez bêjim dixtor in, dixtor in, avukat in, ew dîn e. Mesela yanî wextê em bêjî mirov tam düzenê bêje wela mirovê xira jî kitine hingê çi tişt ortê jî namîne. Mesela yekî nexweş bikeve kayê çawa çi dixtorî. Yani ihtiyac bi va heye jî belkî mesela hene insan mesela hene alim jî hene hene seydayên me hene haşa em nika bêjî wa. Ana te dît mesela textoriyê mesleka textoriyê farzul kîfaye ye. Yani tu nekê jî yani ew mesleka textoriyê namênê vala yani ew der û gava tu bi wek mislimanekî tu li wir bê Sîstem dibêje tê tê vê tedawiyê, vê îlacê tê bidê van nexweşa û tu zanê ku ew îlac ne ya wê nexweşiyê û wa tedawî nake. Mesela dibê vê aşiyê li zarokan bike. Ev aşiya koronayê ku li waxa û tu jî di Sağlık Bakanlığıya dewleta layîq de yî û dinyayê hemikî ku gere hûn va aşiyê ew kê hûn li waxin, va derziya. Tu karê bê wela neze tu zanî ku zerarê jî tu nikarî. Belê naxim. Ya divê gotî îstîfa bike ya tê li waxê. Tu textor bê, tu hemşîre bê, tê wê derziyê li zaroka dê. Ev zarokê ku her her heyv divê zaroka bên na saliq ocaxî bên em derziya li wa bidin. Ew derzî ê kafiran e. Bi zanebûn ji bo zerarê li zarokê me dixin. Ew gelek îlacê ji bo van nexweşiyê giranê qanserê wa sixte ne jî hîle ne jî Tu feydê nadê wî nexweşî jî sîstemê gotiye tê vê derziyê vê tedawiyê tê bidê wî qansêrî ew textorê wê qistexanê ew hemşîre ew textor wê tedawiyê li wa dikin eva tu jê re dişixulî. Yanî tu nikarê ji bin emrê wî derkevî. Yanî ez xulam may hec ku em bêjîn. Tu textorî. Tu textorî û yek ji wa taxûta Wa taxûta nexweş ket, qelb krîzî derbas kir, emeliyat kir, ha anîne ber te tu ne mecbûrî wî emeliyat bikî. Tê wî emeliyat bikî wê herî dîsa kufra xwe kafirtiya xwe bikî. Tu karê bê na wala ez ez vî vî serokî vî kafirî ez tedawî nakim. Û wî kafirê ku şerê îslamê dike. Tê karê bê bêje na. Yanî ez xulam tişta min ji we fêm kirî hîn bêjî dixtor jî eynî mesûliyet wî we ya îmam ye. Vê çerxê bigerêne hemû eynî ne. Ev çerx bê textorê xwe jî bê Mala ay xwe jî Mala bê Wahab muallimê xwe jî bê Mala eskerê xwe jî bê Mala polîsê xwe jî Abdulwahab bê hakim û sewciyê xwe jî. Belê Seyda. Mala Quran Abdulwahab ez hemû vê eynî em vê bêjin niha dewleteke zalim dewleteke mustekbir dewleteke taxût li ser serê me ye û ew jî quweta me û Hêza me nikare ku vê sîstemê biguhara. Em di bin zulmê de ne, zulm bi me re tê kirin. Temam, ê wela, Xwedayê Teala roja qiyametê ew zêdeyê quweta te ew bal te nekiriye vê ew ê nake. Lê tu bi dilê xwe. Îrada xwe teslîmî vê sîstemê bike û tu pê razî be û tu wê bihêz bike a ev mesûliyeta giran ev e. Tu ji vî we û va tişta neke jê pê ve ev însanê bekçîtiya wê dike nizam maaşê xwe çi bi vî şeklî bi vî şeklî em na ew nakin yanî. Em dibê êgo sîstem. Bele bele Seyda rast. Qanûna derdixe êgo bi vê qanûnê di binê wan de îmza davîja êgo yasema êgo Rêberiya vê sîstemê çerxa vê sîstemê dizîvirîne. Em qala wan dikin. Feqîrê weke min û te gundî, karker û cotkar di bin vê dewleta sitimkar û zilmê gotika û em nikarin li ser xwe rekin ew ya tişkî dî ye yanî. Bele bele Seyda rast e. Xuda Teala xêra we teva mezin ke înşallah şebab şevê xweş. Gazineke min ji ba hevalê me yî mala heye. Ya wana dinya alem vê TikTokê dişixulênê. Însanê xirab û fehş û çepal dişixulênin, civatê xwe yê xirabî tê de dikin. Ya mala çima nayên ew jî sohbeta û civata di va TikToka de nakin? Yanî mala di va TikToka de çima xuya nakin? Yanî gazina min ji van mala ye. Ev rexneke Min û xwe ez benî min û xwe Seyda mesela ez guhdariya we dikim. Ya dengbêj li kom dibin. Kilamê xwe, stranê xwe yê fehşê xwe dibêjin. Reqsê xwe, govendê xwe dikin. Ê fehş û çepel tên civatê xwe yê fehş û çepel dikin. Yê kafir tên dijminayiya îslamê dikin. Di civatê xwe de dev davêjin îslamê. Ateîst hemû bi hev re civatê xwe liv dikin. Hemû kes fikirê xwe di vê qenalê de bela dike. Yaw çima mala nayên mala nayên di va dera de xuya nakin? Yani gelî alima, gelî mala, yani hûn ji çi re ne? Yani wezîfa we ew e hema hûn herin li pêşiya du îxtiyaran mêj bikin û hew. Dunya alem vê fikrê xwe di vê TikTokê de bela dike. Bila mala jî di vir de xuya bikin. Ji dêla ku em ê neqerin Xeberdana te, xeberdana we dibirînim Seyda Estef qusîra me efû bike ez xulam. Îro teblîxa mezin fikra me dibêjim ketiye va TikToka de. Belê. Rast e. Dunya alem ya Elhamdulillah em guh. Yani TikTokeke ji televizyonekê bêtir tesîra wê heye. Yani qenalata televizyonê hebe ne bi qasî TikTokê ye. Yani TikTok bêhtir fikir bela dike. Ê qencî jî yê xirabî jî. Êdî xirab hemû di TikTokê de ne. Alim xuya nakin, mala xuya nakin. Ya 4-5 hem mala Bila leb kom bibin ew jî civatekê bikin. Çend însan xwe li wa bigirin li wa guhdarî bikin. Di mizêne hemû partiyê siyasî di vir de fikirê xwe bela dike. Şivan û gavan tê de ne. Şiv û ro fikirê xwe tê de bela dikin. Çima mala tê de xuya nakin? Yan jî ha niha min vekir ya mala tên mala newêrin werin wek ha niha mesela te hatî te silafek da me te jî te tişin gotin Ya tu navekê gava yekî vekir werin civatê mala İslamê bêjin, teblîxê em bikin. Ez torimik me heye ez were bibêjim soriya me. Rast e Seyda ê de baş e Seyda şeva me nexweş Xwedê Teala xêra we teva mezin ke inşallah. Cezakumullahu xeyran kethîra. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullah. Kerem ka Bilal. Soriya min bersê meselem gerek be destê xwe da bera me re ta digo digo helal bike digo ez şerê lê bînim tişkî werayî tune. Ha wextê got cilê xwe tu bişiwê. Ha şedê bênê. Dest ya mesela ez diçû tuwaletê me tare mare digirt go ez şerê lê bînim digo heram bûye. No. Di nava tuwaletê de zikrê Allah Teala nayê kirin. Di nava tuwaletê de yanî yekî li ser destavê bê di wê kêlîkê de navê Allah yanî zikrê Allah Teala zikir nayê kirin. Mesela ew duaya tuwaletê wetê got min ho hê li derve te qevza xwe nabê tê hundirê tuwaletê tê min ho dibê Bismillahî Allahümme innî eûzû bîke minel xubusî wel xebaisî. Hê te lingê xwe nabê tê hundir li derve ber dibê dêrî li derve tê vê duaya xwe bikî û tê derbasî hundir û bibê. Û wextê got tu derketî jî piştî got derketî tê bê Elhamdulillah lezî ezhebe enniyel eza we afanî. Lê di nava hundir û bi xwe de li ser tuwaletê de tu bê ez ê zikrê Allah Teala bikim heram e guneh e çênabê. Min fehm kir seyda min zanîn bû wey tabe emîn bibim. Ha baş e te pirsî ava bi xêra wilo me jî me tekrar kir û hinek însan xwe re elimîn. Seyda xatirê we mala we ava Xwedê xêra we qebûl bike Seyda. Xwedê ji we razî be Seyda. Ser çava Seyda xêr û selam. Ehlen we sehlen. Seyda wey we gotî ez xulam mesela ez va TikToka de dibînim evên atayî sayfê we hene yê deyî sayfê we hene yên Quranê şey hedîsa înkar dikin hene haşa haşa hene hene nimêjê înkar dikin rojiya înkar dikin sayfê xwe de bêje wele hevdû digirin û. Hemû kes aktîv zêde bîlgiya wa jî nîn. Yanî di fikrê xwe yanî ne wilo sere sere fikrê xwe yanî bi son yanî qeweta wî bê çi heye fikrê xwe bela dike. Lê misilman xuya nakin tê de. Yanî alim xuya nakin. Ez mala nabînim. Yanî ez malayê di TikTokê de nabînim. Hele malayê diyanetê ji xwe ji binî newêrin newêrin hesabê xwe yê TikTokê jî vekin. Xwe ji binî newêrin. Ha. Newêrin Facebookê vekin. Facebooka xwe digirin. A haka tiştekî ew vekin derkevin hûn jî tiştina bêjin. Ya mezina ji bo ku TikTok sîlaheke mezin e heta niha mezin destê Çînê de bû vî kafirê Îsraîlê mezin ji xwe re kirî. Fêm kir ku sîlaheke mezin e mezin kirî ji xwe re. Dexene wek berjewendiyê xwe de bişixulênê. Ku ne sîlaheke mezin bana ji xwe re nedikirî. A niha Îsraîlê ev ji xwe re kiriye. Heta niha ya Çînê bû. Dên dayê de ku dinya alem di vir de ye, ê ku nexwaz vê sîlahê bikime bin kontrola xwe de. Ê divê ku nexwe em jî em ji xwe re di qenciyê de em bişixulînin. Ez xulam weşanê de siqintî heye an cem me heye li cem we heye ez nizanim wala. Wala na baş e spihiya. Ev ê dî bê nezanî zehmet e ev hevalê me dî xeber neda kerem kam. Seyda merhaba selamu aleyküm çawa ne baş Ya bi Xwedê Seyda ez ji bo pirsekê hatim. Ê kerem kam. Heke em hevdû bawerim em hevdû şaş fam nekin. Ez benê weş. Bele. Kekê. Diga yanî li gorî ew Seydayî gerçî min li xwarê pirs nivîsî kesekî bersiv neda. Tu jî va li virî Seydayê Mela Abla. Yani vêga li gorî gotinê we û li gorî ku we gotin kî ne ji serê xwe dibêjin em vê jî baweriya me heye. Bes îro di dinyayê de en miletê bindest, en miletê ku tade lê dibe, heta bi zimanê wî jî înkar hatiye kirin, zilm lê hatiye kirin, axa wî jî hatiye standin, ava wî jî hatiye standin. Kêlîka dî mesela wî camêrî tiştek got, ku wexta ku yek herî destavê dest şoyê, yek tiştekî dibêje yan na, te got li derve Hêl devê dêrî ev tê gotin te bi erebî got min tiştek ji te fêm nekir. Ya mana wê çi bû min ji te fêm nekir. Hema te bi kurdî gotiba min î baş te fehm kiribana. Û Quran jî hatiye, hadîs jî hatine ji bo ku ew milet jê fehm. Nehate bîra min ku ez bêjim. Seyda em sade bike ez ê werim ez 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 min zî eva heta we destûr neda min min xeber neda. Ez ê pirsekê bikim, ez ê bo pirsekê vê dûdirêj dikim. Mesela te got wexta got derdikevin, tu dîsa te bi erebî got, mesela min fêm nekir. Yani te xeber jî kiribin min fêm nekiriye. Dûrî te. Ez nabê te kine. Te xeber jî kiribin me fêm nekiriye. Yani gotina min li ser çi ye Seyda? Yani ev milet hevqa bindest e. Û dîsa jî heke misilmaniyeke heme hinekî paqij hebê, Hinekî paqij ha. Dîsa di nava vî miletî her çiqa bi nav pêncih û tiştek dewlet, dewletê misilmana hene jî, lê belê bes bi nav heke hinek wilo dibêjine dibê li bik îman pê re maye. Heke hinek îman mabê jî dîsa di nava vî miletî de maye. Seyda pekî Ew jî ew jî hêdî hêdî kêm dibi maalesef. Keke keke qurbana te. Em halo bifikirin. Bawer ke em tev jî zanin. Yanî vêga li ser tu bêjî ser navê çikingî ku bi ser me hatiye lîstandin û di nava vî miletî de jî cuda cuda bawerî hene. Ji bo ku cuda cuda bawerî hene, yanî vêga tu rabê ser navê Îslamê, tu bêjî ez ê bi qewlê şerîetê, bi şerîetê kim rajima şûrê şerîetê û ez ê heqê vî miletî stênim, heq pêşî bi Îslamê, dûv re heqê vî miletî stênim, bi Xwedê rê nadine te. Nayê li tu ji mala xwe jî derkevî. Dibê çi? Dibê ji bo yî ku ev milet hemû were ba hevdu, yanî fikrê wî, baweriya wî, dînê wî çi bê, ji bo yî ku heqê xwe jî bistênê. Pekî seyda mesela timametê dinyayê tê ba hev, eva 200 û tiştek dewlet hene û 50 û nizam çend heb dewletê bi nav ê îslamî hene, bi nav bi îslam bê ha. Yani dibê em îslam in, lê bilê bes yeke kurdan nîne. Pekî kurdê çawa bine xwedî mafek? Xwedî heqê yanî heqekî wa jî nîne. Heke heqekî wa nîne Xwedî Teala çima ziman xuliqandiye heşa? Ma ne ne Xwedî Teala zilm li wa kiriye ji wa re ji her kiriye serê re serbest kiriye ji va re qedexe nekiriye yasax nekiriye. Peki pirsa me ve seyda yanî li dor hûn dibê mesela kî di Quranê demekî derbas dibê demekî hûn serê xwe jî nabêjin. Li ber dor partiyekî yekî guherê ne li dûv xwedê. Pekî ne bi tiştekî wilo jî bê ev milet jî nake heqê xwe. Zilm lê tê, zarokê wa tê kuştin, axa wa tê ew kirin ser wa. Pekî ê çawa ev miletê xilas bê? Û bi îslamê jî em tev jî zanin hewajev bela dikin ew nakin. Seyda ez dixwazim ku bersivek ew ji wê bisînim. Baş e, baş e pirsa te min fam kir, pirsa te xweş e jî. Pirsa te Baş e di cî de ye. Vêga got bê em bi îslamê rajin dawa îslamê bikin û dawa vî miletê mezlûm di serî de kurd em ê behsa kurda bikin kurd mezlûm in û zulm wa hatiye kirin bi nisbet bal va miletê diyê dinyayê ve bêhtir mezlûm e ê bi îslamê nabê ê naxweyî dem dev ji îslamê berdin na yanî kê gotiye bi îslamê nabê got rêbaza îslamê nebê çareser Ji aramiyê re, ji huzûrê re, ji Lêbûrina xwe dixwazim Seyda. edaletê re. Ka Lêbûrina xwe dixwazim. Min nego min nego bi îslamiyetê nabe. Ji xwe wexta ku îslamiyet hebe ser wê dinyayê heqekî bi dawa ku em heq îslamiyetê kinîne. rajê da wê te- qebûl nakin. Ê Ya êdî ama naxwe mezin ev em Kurda bi îslamiyetê mezin ne ev rajê da. Ê de ê de ka ez gotina xwe Yanî xilas kim Seyda zana. jî vê dibêje ji ber ku îslametî tune ye Tabî kî Kurd jî mazlûm in. Mesela ana ji erê ji ber ku îslam ne hakim e ev zulm me Kurda tê kir ev yek. Mesela îslam hatiye ku pirsgirêka navbera civakê huzûra dunya û axiretê bidê wa. Ne ya dunya tenê. Dunyaya wa jî bi huzûr û aramî û xweşik bikê û û ji xwe heyata ebedî cennetê qiyametê cennetê bidê wan e. Îslam vê garantiyê didê ne heyata 60 70 salê dunyayê. Îslam garantiya heyateke ebedî didê dibê ez ê dunyaya te jî xilas kim got min receta min rêbaza min tu bimeşênê ez ê dunyaya te jî kime huzûr û edalet û xweşiyê û aramiyê de û ji xwe heyata ebedî derdê min heyata te yê ebedî ez xilas bikim wê her dua xilas kê. Divê ku em li heqê Allah Teala ku bibe hakim, qanûna Allah Teala bê hakim li wê bigirin. Gava ew çêbû otomatîkmen êdî heq û mafê hemû însana û heywana wê were bi cih kirin. Ê vaya ê em bi îslamê nekin ha vaya ev 40 50 sala bi layiqliqê bi komunîzmê bi sosyalîzmiyê bi navê Kurd û Kurdistaniyê derxist ketin ka va çi ji Kurda re kir? Kurd bêhtir zirar dane dînê wan. jî û dane dinyaya wa jî. Bi vê komunîzmê sosyalîzmê çi safî bû? Tiştek. Ev 40 50 sal e bi milyona Kurd hatine kuştin di nav lingê her du de bi destê her du terefa. Hineka dewletê wa kuşt, hineka evê got ku em dawa Kurd heqê mafê Kurdistaniyê Kurda dikin û negotine jî ti carî em ê dewleteke Kurdistana serbixwe jî ava kin. Wilo negotina, milet li cem xwe ew hêvî ji wa kiriye gotiye qey wê ji me re Kurdistanê ava kir. Ji roja ewil de serokê wana dibê na, dibê derdekî me yê ku em Kurdistaneke serbixwe ava Seyda bikin nîna. pirsa me Xwe na pirsa me eşkere eşkere jî dibêjin. Pirsa me ne ew bû Seyda. Pirsa Ha me ne na ew bû mezê pirsa êdî me pirsa caran me dibê ev ku bû em li Seyda Îslamê misade ke. bigerin. Em li Îslamê Seyda. bibine hakim li xebata Îslamê ji bo hakimiyeta Îslamê em bixebitin êdî heq û mafê me yê Kurda jî wê hemû kesî Seyda jî wê bi dest Seyda bikeve. Vêga di bi nav bi nav jî bê nifûsa dinyayê nêzî 8 milyar 9 milyar e ne wilo? Yanî ku ne şaş bû. Nêzî 8 milyar nifûsa dinyayê heye. Ji vî 8 milyarî nêzî texmîna ku ez dikim milyarek û nîv du milyar misliman in ne wilo bi nav jî bê. Wala bi nav Müslümana. Na wala hemû hevalê va dewlet û partiyê komünîst û sosyalîst û demokrat. Seyda em müsaade bike. Yani bi nav jî bê lê ne Müslüman in. Tamam, ha tamam. Yani bi nav jî bê nêzî milyarek û nîv du milyar Müslüman hene bi nav jî bê. Yani tota goter însanekî bi eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Dikarê bêjê bitina Müslümanî. Ha ez karim bêjim. Yani vêga însanekî bişahidênê. Mesela ew hezar carî jî bişahidênê. Kengî ez ê wî Misliman qebûl bikim ez nikarim jê re bê wela tu kafirî tu ne Mislimanî. Tiştê ku la îlahe îllallah bişkênê. Got pê re bikê bi wê la îlahe îllallah xwe re. Tiştê go la ilahe Gojê illallah newê? tişkênê go Gojê newê? Leka müsaade bike. Ka mizene. Hê min gotina xwe xilas nekiriye. In insanekî ku hezar carî jî kelîma şehadetê bênê bê eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah. Kengî ez ê jê re bêjim wela tu kafirî, tu ne muslimanî. Go bi vê şehadeta wî re tiştê ku şehadetê dişkênin ez pê re bibînim, yanî ji alîkî ve dibe eşhedü en la ilahe illallah û Muhammed Resulullah û eşhedü enne Muhammed Resulullah û ji alîkî ve tiştê ku La ilahe illallah dişkênê ku ez pê re bibînim ez ê bê heyra filan kes tu kafirî, tu ne muslimanî, tu bi vê la ilahe illallah xwe nabînî. Em ê dibînin zehfê millet dibê ez musliman im, kelîma xwe şehadetê tênê, limêj dikê, rojî digirê, hecê dikê, qurbanê dikê lê pê re li pey va partiyê xwe yê siyasî, va dewletê layîq û demokrat ê ku xwe dikine îlah û reb, wa dikê îlahê xwe, rebbê xwe, va yê komûnîst û sosyalîst layîq û demokrat. Ev la ilahe illallaha wî dişkênê. Ez dibînim weke yekî ku destmêj digirê, Lê bi wê destmêja xwe re çûye tuwaletê tiştê ku destmêjê dişkênin şeş heft tiştin yekî ji va ez pê re bibînim ez ê bê filan ke destmêja te şikest. Î ser sicada li mêjê de dirabê rûdinê hereketê li mêjê dike lê di nava li mêjê de xwarinê dixwe, avê dixwe, dişteqilê, hereketa dike, berê xwe ji qiblê dizîvirênê, ewretê wî xuya dike min bê filan kes te li mêj nekê li mêja te betal a. Îdî em miletê me Erê dibe ez musliman im, kelîma şehadetê tênê, lê belê alîkarî û piştgiriya va partî, orgut û dewletê layîq û demokrat ê taxûtî dike, heyrana wa ye xwe ser va partiya dikuje, heta bira bira ji ser va partiyê taxûtî xwe ji hev dixeyidênin. Her yekî bi partiyekê hatiye xapandin. Yek bi navê A partiyê, yek bi navê B partiyê, yek bi navê Kurd û Kurdistaniyê, yek bi navê Îslamê. Ev partî hemû jî bingeha wa layîq û demokrat in, kelîma wan şehadetê betal a. Îmana wan betal a, êdî heya wan ji Anîna îdî em ê bêj em ê divê ku em hişyar bikin. Em ê divê ku em çi bikin? Em hişyar bikin îdî mislimanê seresere bi devkî tu feyda wê nîne ha gel ku heqîqî misliman bene ji xwe kafira nikarîbû vê zulmê kafira nikarîbûn vê zulmê li me bikin. Ha ne îdî kerem kem. Seyda vêga yanî tişta ku tu dibêjî tişta ku tu dibêjî 100% bingeha wê wilo ye ama wexta ku ew Ew tişt te re nebê di dinyayê de me kelîka dî jî got dinya 8 milyar însan e û ji vî milyarek û nîv bi nav dibê em misilman in. Ji nava vî vî milyarek û nîvî ser navê vî milyarek û nîvî 52 dewlet texmîna gost dikim dewletê we hene, ordiyê we hene, teyarê we hene, tangê we hene, topê we hene, ordiyê we hene. Bilayeke Kurda jî hebe. Dexe misade bike, misade bike sey, misade bike seydayê me. Ê bêxwedî, ê perîşan, ê bêkes, ê bêkûs Kurd in, ne tangê wa, ne topê wa, ne ordiyê wa, tişkî wa ne. Mezê melayê vayê dî, ê ereba jî, ê tirka jî, ê ecema jî, ê vayê dî teva. Di camiyê xwe de, di Qur'ana xwe de, di nizamçikiya xwe de çi dikin? Yanî top li me dibarênin, bi me daetê kirin, dibê mala Xwedê veh guhadin kuştin. Ê ê me çi dikin? Ê me dibê werin dev ji xwe berdin. Dev ji her tiştî berdin werin beriya İslamê bigirin. Tamam em İslam in ama bi ser navê İslamê tên me dikujin dibê Allahu Ekber. Ya ma ê kam ma min hevaltiya wa kiriya? Yani çima vê ji min re dibêjî? Seyda me zî êwa êwa hevaltiya qewmê xwe dikin. Ê me em bindest em nabê hevaltiya qewmê xwe bikin. Me zî qurbana te. Ez kêfam zehf te Seyda. Me zî ne. Em nabê hevaltiya em dê hevaltiya heqiyê bikin. Deka misade bika. Ez hevalê Kurdê, ez hevalê Kurdê mezlûm im. Ez hevalê wan me. Ez dibê zulm Kurda tê kirin. Bila zulm ji binê vê Kurd ji binê vê zulmê xilas bim. Lê ez ne hevalê wê îdeolojiya PKK û HDP'ê me. Ê tamam ê çawa xilas bin? Ê çawa xilas bin? Ê ka PKK û HDP çi ji me re xilas kirin? Erê ê çima heke got vêga mizine. Yani ez bime heta ez bime hevalê Kurda gerek ez bime hevalê PKK. Seyda Seyda misada te hebe ez jî dixwazim tişkê bêjim vî hevalî. Ha misade bike. Yani go ez neyarê PKK bim, ez neyarê qewmê xwe me. PKK neyarê min e, PKK neyarê Kurda ye. PKK û HDP neyarê neyarê min in. Ez benî ez xulam niho Seyda. PKK neyarê Kurda ye. Ez xulam Seyda. HDP û PKK tiştek ji Kurda re nekiriye, neyartiya mezin PKK û HDP ji Kurda re kir. Ez xulam niho Seyda bi vê fikra xwe. He belê. Ha, mesela Ez ne li hember qewmê Kurd û heq û mafê Kurdan me. Ez li hember îdeolojiya Kemalîzmê me jî, layîq û demokrasiya Tirkan me jî û ez li hember îdeolojiya PKK û HDP'ê me jî. Ez li hember kafirtiya wan me. Ez ne li hember heq û mafê Kurdan me. Yanî heta ku ez heq û mafê Kurdan biparêzim îlla gereka ez ji PKK'ê re li çepikan bidim. Ez ji HDP'ê re li çepikan bidim. Ez herim raya xwe bidime PKK û HDP'ê. Ez di daweta wan de xwe birexisînim, xwe bihejênim, di govenda wan de ez bileyîzim. Na. Yê ku bêhtir zulm li Kurda kiriya PKK û HDP ne. Tamam Tirka jî, Ereba jî, Farisan jî zulm li Kurda kiriya û 100 sal berê li Lozanê Sky People, Avrupa, İngiltere, Fransa û Amerîka û İsraîl zulm li Kurda kir. Yê ku Kurd nekirine dewlet 100 sal berê li Lozanê Fransa û İngiltere kafira zulm li Kurda kir. Kurd nekirine xwedî dewlet. Ha îro jî ev 25 sih sala Amerîka ne di Iraqê de ye. Heydî bila dewleta Kurdistanê li wê dê ava bike. Kê dest û lingê Amerîka girtiye? Heydî bila li wê dê dewletê ava bike. Yê ku dewlet nedaye Kurda Amerîka ye. Havaye de bila li Sûrî çêke. De bila li Iraqê çêke. Kê dest û lingê wê girêdaye? Ya ev dewlet ev dewletê kafira Amerîka û İsraîl dewletê nadine Kurda. Wê dî Kurd hêjî dibêqey wê Amerîka wê ji me re heqekê ne. Yanî dewleta Kurda ava bûye min gotiye ez qîma min heye. Ma wilo kiriye. Yani ji wê dewleta Kurda ava bûye ez bêna wala bila dewleta Tirka û Ereba hebe û bila ya Kurda nebe. Na bila ya Kurda hebe lê belê bila ne Kurdê komünîst û sosyalîst bê. Bila dewleteke Kurdistanî hebe û got şerîata Allah Teala qanûna Allah Teala tê de bê hakim. Ne weke dewleta Tirka û Ereba layîq û demokrat û komünîst sosyalîst. Yani avaya li Sûrî çê navê wê? Qesede ye, YPG ye, YPJ bê çi ya? Ew dewleta Sûrî li Kobanê, nizam li ku dê li ku derê konser li dar xistin çûn çarşefa İslamê avêtin nav linga de. Ê ew Kurdê ku çarşefa İslamê û milletê Kurd ev 1400 sala Musulman bûya û bi tesettura û bi nuxmandiya çarşefê li bavêjê nav dest û linga de wê çi dewletê ji min re ava bike? Çi dewletekê ava nake? Ji neyartî û dijminayiya İslamê pêva. Yani PKK û HDP ji min re dewlet ava kirine? Na. PKK bi xwe dibêje dibê derdekî min û daweke min û ku ez Kurdistaneke serbixwe ava bikim dibê nîna. PKK bi xwe dibêje serokê PKK zilamê dewletê ya û bi dewletê re kebaba dixwin, bi hev re digerin, gezmaxê dikin, dibê ez xizmeta dewleta xwe de ma. Dibê ez ê Tirkî ka ez xizmeta dewletê de ma. Yani Kurdistan ava kiriye min gotiye ez nahêlim. Yani ji wê Kurdistan ava bo min nehiştiye. Seyda. Erê. Gova Vana heqê xwerê girtin, vana ve pê heqê Kurdbûnê ketine. La vana carê heqê xwerê bidin. Bila heqê Kurda bênin min negotiya. Lê heqê Kurda heqê Kurda nanîne. Yani ka PKK û HDP çi ji Kurda re kirin? Têne tê milyon insan kuştin. Ha dibe wala milyon insan we kuştî ji bo ku hûn kilameka straneke kurmancî gude. Yani eqa milyon insan we we da kuştin ji bo ku straneke kurmancî îro serbest hûn guhdarî bikin. Ha ji bo wê. Yani milyonek insan hêjayê yani stranek hêjayê ku milyonek insan pê werê kuştin. Ka dewleta Kurda we çi dewleta ava kiriya? Ji roja ewil de hûn we dewlet we negotiya me dewletê ava kin. Lê millet wî çavî we xapand, wî çavî li we mêzandin, we wilo xapand. Ew qa milletê ku hatî serê çiyê, we wî da kuştin li serê çiyê, tev bi hêviya got ku qey em ê Kurdistanekê ava kin. Gava yekî weke min xeletiyê PKK digotin, digot heyra PKK dijminayiyê bi Îslamê dike. Hema ku behsa PKK kiribane seha PKK ku gotibane xwe hera ha digot we naxwazin Kurdistan ava bê. Yanî PKK ji min re Kurdistan ava kiriye min gotiye ez nahêlim. Ez naxwazim. Na PKK bi xwe dibêje serokê wê Apo xapo dibêje dibê dibê ez Kurdistanê ava nakim dibê HDP bi xwe jî dibêje dibê em em naxwazin Kurdistan ava bê. Lê belê Kurdistaneke komünîst û sosyalîst ava bê ez jî naxwazim. Bila Kurdistaneke İslamî bê. Ez Kurdistaneke İslamî dixwazim. Got wê Kurdistanê de şerîeta Allah Teala İslama Allah Teala bê hakim. Ne li Kurdistanê tenê, li Turkistanê jî, li Erebistanê jî, li Afganistanê jî, li Bulgaristanê jî, li Yunanistanê jî, li dunyayê tevî ez dixwazim ku İslama Allah Teala şerîeta Allah Teala bê hakim. Di erd wekî ku erda Allah Teala ye, dunya dunyaya Allah Teala ye, divê ku di dunyaya Allah Teala de qanûn û nîzama Allah Teala bê hakim. Ne qanûnê kafira layîq û demokrat û komünîst sosyalîst bê hakim. İ'lâi kelimetillah. Divê ku gotina Allah Teala bi ser hemû gotinê beşerî bê. Seyda saeta te xweş be ez ke her Xwedê rehetê Haydi be. kerem ka ev Wahab birayê Mala Abdülwahab kerem ka. İdî Yani keenno PKK Kurdistan ava kiriye min gotiye ez nahêlim. Allah Allah. Gava ez behsa xeletî û kufra PKK bikim dibê tu neyarê Kurdayî. Dinyarê qewm na malayê Tirka jî hemû ne hevalê qewmê xwe ne. Ne hevalê malayê Tirka ê ku heqîqî musliman bê ehlê tewhîdê bê ew jî ji vê sîstema layîq û demokrata Tirka aciz e. Û malayê Kurda jî yê ku ne ehlê tewhîdê bê ew jî PKK û HDP'ê re ye. Malayê dewletê jî hene û malayê PKK jî hene. Malayê her dua jî bi taxûta re ne û bel'em in. Ayetfiroş û ayetveşêr in. Û di nav Tirka de jî û di nav Ereba de jî hene ku malayê wan nebiwarine û di nav Kurda de jî hene ku malayê wan nebiwarine. Ez bi Kurda re me lê ne PKK re me. Ez hevalê mezlûmiyeta Kurda me, ez hevalê heq û mafê Kurda me lê ez ne hevalê kufra PKK û HDP'ê me. Yani heta ku ez heq û mafê Kurda biparêzim îla gerek ez xwe bikime bin sêhwana PKK û HDP'ê de. Na, ez ne di bin sêhwana wa de me. Ez di bin sêhwana Quranê de ez ê dawa heq û mafê Kurda bikim. Û heq û mafê Kurda ne bi Îslamê werê, ne bi komünîzmê, ne bi sosyalîzmê û ne bi AP û ne bi HDP'ê bi ti kesî dî heq nayê. Ava Amerîka li wê dirê di Iraqê de di bila Kurdistanê ava bike. Kê dest û ningê wê girtiya? De bila bike. Û bike jî wê weke xwe ke. Ma dewleta Tirka ma serbixwe ye, ma dewletê Ereba serbixwe ne, ma tîse ne di binê NATO Amerîka de ne, ne xulamtiya Amerîka û Îsraîl dikin, belê. A Kurd jî wê hevatiya wa kir. Belê. Amerîka li wê dê Kurd peşmerge xapandin. A petrola wa ji xwe re dibê û ordiyeke wa xweşik nîne û teyareke wan nîne û tiştekî wan nîne. Kurda ji wilo memka naylonî kiriye devê wa de. Kurdê me yî Sûrî aqil ji xwe re ji peşmerga nagirin. Nabe ya vaya bila ku Kurdê Sûrî aqilmend bin YPG û YPJ û PKK ku aqilî bê wê bê ey Amerîka me nexapêne. Tu tê me dixapêne tu dibazê li Sûrî ji te re Kurdistanê ava kim. Ê vaye ev 20 salê te ne sih salê te ne tu di Iraqê dî çima te te li wê dê Kurdistan ava nekir. Bila wilo ji Amerîka re bêjin. Lê aqilê xwe nagirin. YPG û YPJ û PKK aqilê xwe nagirê. Nabe ya ew Amerîkaya ku li Iraqê Kurdistanê ava nekir û petrola Kurdistanê hemû ji xwe re dibê. Wê êdî çawa werê ji me re li Sûrî Kurdistanê ava bikê. Du sîlaha didê wan û du sîlaha didê IŞIDê jî dibê here Kurda bikuje û sîlaha dê wa jî dibê mezê min we ji IŞIDê xilas kir sîlaha dima wa û IŞID jî eynî Amerîka bi xwe ye. Zilamê Amerîka ye. IŞID kontrola Amerîka de ye. Sîlaha didê IŞIDê dibê here li Kurda bide. Wî dît bê pay razê êm sîlahekê dime Kurda jî ez bê mêzê min we ji IŞIDê xilas kir min we sîlah dawa hûn parastina xwe bikin. Îdî Kurd jî ehmeq in. Bawer dikin bê ha mêzê Amerîka me diparêzê ji IŞIDê. Ê nabê wala IŞ Amerîka IŞID museletî ser serê me kir. Û petrola û îdî petrola Sûrî jî ji xwe re dibê û ya Iraqê jî pêşmerga jî ji xwe re dibê. Ha wilo. Û me dixapênin. Belê ev mêvanê me çima çûn? Belê gelê temaşevanê îcazê weşanê bigirim bes e. Mala we tev ava. Allah Teala xêran we qebûl bike. Wala hasî kelam. Fransa heta kengî di Sûrî de bû? Heta 50 sal berê jî Fransa a di Sûrî de bû. De bila li wê dê Kurdistan ava kiribane çima nekir? Aga bira rasta kafir dostê we ne. Kafir ne dostê Tirkan e jî û ne yê Ereban e jî û ne yê Kurdan e jî. Her du aliya ji xwe re dişixulêne. Erê belê. Me di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbê min û Rabbê alemê ye. Em ê careke dî jî bêjin. Gelî bawermenda yanî gelî mumina kafira ji xwe re nekine serok û mezin û rêveber. Rabbê alemê dibe ya eyyuhellezîne amenû la tettexizul kafirîne ewliyaa. Ya eyyuhellezîne amenû la tettexizul yehude wen nesara ewliyaa. Yehûdiya û filaha û kafira ji xwe re nekine serok û mezin û rêveber. Ê kesê layîq û demokrat û komunîst û sosyalîst, filah û yehûdiya vane hemû kafir in, muşrik in, divê ku em wan nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe, nekine rêberê xwe û bên di xêr û xweşiyê de. Axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji Allahê Rebin û Rebbê alemê ye.